Êvara we xweş bînerên Çarpel Medya û Peyv TV piştî 15 20 roj pişû ya jî bêjin bênvedanê em dîsa bi we re ne bi mijarên mezin, mijarên giring ku yekser me û welatê me eleqeder dike pêva ye. Her wiha bi mêvanekî me yê hêja Feysel Yûsuf ku bi xwe endamê tevgera çaksazî ye jî bêjin reform ma Kurd li Sûriyê ye. Em ê îşev bi hev re bin. Ka mêvanê me jî bira Kerem Kewer e. Belê Birêz Feysel Yûsuf hûn bi xêr hatine ser sera ser çava. Pêşiya ku em dest bi bernameyê bikin Mamoste Ebdulbaqî Huseynî ew ê çend we bide nasîn piştî wî em ê sohbetek bikin paşê derbazî bernameyê bibin. Berê mamoste Ebdulbaqî dema te jî xweş hêvî dikim ku te jî di vî navbenî de demekî xweş derbas kir bi mal û minal û zarok û hemiya. Ha pirsgirêk ne ji min ha. Fermo? Belê belê. Belê spas kek Mîrza êvar baş temaşevanên hêja. Temaşevanên Çarpel Medya û her wekî dî jî Peyv TV bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya em xêratinê we teva dikin. Mêvankî me yê ezîz ji Kurdistanê li gel me ye Mamoste Feysel Yûsif. Mixabin ew me nabîne em wî dibînin, hûn tev jî wî dibînin. Ji ber diriyeke teknîkî me wî derbasî ser ekranê kiriye. Ez ê hinekî kurte jiyana wî bêjim da ku hûn karibin baştir wî nas bikin. Bi taybetî xelkê me yê Bakur, Kurdistana Bakur ji ber xelkê me yê Rojava wî baş nas dikin. Mamoste Fêsal Ebdulkerîm Yûsif ji xelkê me yê Rojavayê herêma Cezîrê ji dayik bûye. Wekî dijî xwendina xwe di bekaloriyos di warê felsefa civakî de wergirtiye di zangoyên Sûriya. Ev e 50 sal e ku karê siyasî dike di tevgera Kurdî Sûrî de çalak bû û heta îro roj çalak e û serokê partiyekê ye bi navê Tevgera Çaksazî ya Kurdî Şextek Sûriya. Her wekî di jî yek ji serkirdinê ENKS'ê ye, Encûmena Neştimanî Kurdî li Sûriya û heta îro jî berdewam e karê xwe siyasî bi ENKS'ê re berdewam dike. Mamoste Fêsal eger min tiştek kêm kiribe tê karibe lê zêde bike derfet bi ter heye yanî eger tiştek derbarî jiyana te me kêm gotibe tu karî ji te ji wan. Tiştê te got tiştê te got spas ji te re û ji ê guhdar dikin û me dibînin spas ji te re. Spas bo te jî bela ana kek Mîrzayê ca niza me programa xwe berdewam bike ez û te me li gel kek mamoste Belê. Birêz Feysel Yûsuf re dibêjim bi xêr hatî û em dizanin ku vî hefteyê mijarê me yê giring hene di bername me de. Pêşiya ku em derbazî bernama xwe bibin vîdeoyekî me jî heye. Em vîdeoya xwe bibînin paşê îca em kam binêrin di di vîdeoya me de mijarê me çi ne em tev bi hev re bibînin paşê em derbaz bibin. Belê. Belê bînerên hêja her çawa we me tev bi hev re dît ku mijarê me gelek giring hene û gelekî bi wek kapasîte jî wek ew jî gelekî mezin in. Em ê bi mêvanê xwe re wî aniha şîrove bikin. Helbet mamosta. Ebdulbaqî jî dê di tevê şîroveya de be û her wiha tevê pirsa de be û her wiha em li hêvî dikin ku pirsê we û têbiniyê wan jî werin heta ku em bikaribin em ê bersiva pirs û têbiniyê we jî bidin. Belê. Belê mamost mêvanê me hazir e kerem bike yekek ne. Belê mêvanê me hazir e. Birêz Feysel Yûsuf, hûn bi xêr hatine carekî din. Hûn dizanin ku çend roj berê li Tehranê civîna Astana ku dewleta Tirkiye û Îran û Rûsya hevkar in, li wê civînekî çêbû. Di wî civînî de gelekî pirsên ku ku Rojavayê Kurdistanê û her wiha bi giştî Sûriye eleqedar dike. Di wê de gelek tişt hatin axaftin û ji bo raya giştî jî hatin eşkerekirin. Elbet di siyaseta wan de ya jî di wan ewka de jî meriv dibîne ku her yek ji wan ajanda wan her çiqa ji hev cûda hebe jî ya çi li hev kiribin jî ajandayê wan ên ji hev cûda jî hebûn. Meriv di binî de dikare bibîne. Bi dîtina we ew tiştên ku li wê biryar girtine û raya giştî re jî eşkere kirine dê bikaribin bixin rojevê yan na? Kak Feysal te pirs bihîst ne wilo? Fermo. Na wala na deng nayê deng nehat. Deng nehat. Deng nehat. Na wala. Mamoste divê tu Ebeden yani ne zayıf jî deng nehat. Baş e ez ê pirsê dubare bikim ji kek Fêsal re paşê wê bersiva te bide kek Fêsal. Ew li ser civîna dawî ya ku li hersî dewlet li hev civiya bûn Tehranê, Rûsya û Tirkiye û Îran û di nav hevdû de gelek peyman girêdan gelo wê ew peymanên û herin serî an wê nan nerin serî û çi derbarî Sûriye bi gelemperî û derbarî Rojavayê Kurdistanê em bêjin bendora wa li ser va li ser va her du ciha heye. Spas dengê min baş e. Dengê te gelekî xweş e. Belê, belê fermo. Yani wê tiştê biryar dayî bi hevdû re wê bine serî li ser Sûriya ya nabine serî. Yani ji 2018 û vir de heta niha Ev rûniştinê a çê dibin her sê dewlet, Îran, Rûsya, Tirkî. Li daxuyaniyê wa divegerê. Daxuyaniyê wana hema dikarê bêjê çar gotina kêm û zêde dikin lê tiştekî nû tê de nîne. Tiştê karin tê de bigihîne hevdû di bin navê yanî dijîtiya projeyên parçekirina Sûriye ew jî dixwazin ser mesela Kurda bêjin di wê de yek in. Eger Tirk, eger Îranî, Rûsî jî bi rengekî ji renga berjewendê we. Ez dixwazim ez bêjim tiştê wayê ser tawlê re ewa ku wa daxuyaniyê ku derdixin bi hevdû re karin yanî baş daxuyaniya bi hevdû re binvîsênin û karin tiştê ku tê de nebê cihê nakokiyê lê di bin tawlê re tiştekî dî dikê. Yanî îro Tirkiye endame di NATO de. Berî demekê di li Bruksel kongrê wa bi hevdû re îtîfaq kirin heta uqubatê li ser Rûsya Tirkiye tê de ye. Qasî wêna Rûsya jî berjewendê wê hene û acize ji wêna wextê ku Tirkiye di vê meseleyê de ye. Îranî ew jî rengekî dîtirê ne pêre ne mesela Tirkiyê destdirêjayiyê wê û hebûna wê di Sûriya de ew jî projeyê wana gelek hene dijî hev taybetî jî Tirkiye îro têkiliyê bi Îsraîl re dike û Îsraîl jî rojane yanî wextê ku derbayê tê li leşkerê Îranî ya grûpatê bi dev wa bene. Baweriya me her yekî ji wa rûnişt yanî her yekî ejendek wa hebû. Xwestin bidin meşandin tiştê ku karîbûn tê de bikin hev. Ew daxuyaniyê ku dubare kirî gerê wayê ku çêbûyî temam tiştekî nû tê de nîne her yekî berjewendê xwe dikin. Lê li ser Sûriya îro ê ku weke dibêjê destdirêj in jî Rûsya ji xwe bi leşkerê xwe û qaîda xwe Tirkiye jî cihê ku dest daniye ser li Efrîn, Serê Kaniyê, li Cerablus, li Ezaz, li cihê dîtirê. Îranî jî grûba tê wa bi dev nîzam bene. Dûrî hev in yanî berûva jî hev in di gelek tişta de. Tiştê ku tê de digihêne hevdû jî ew jî demkî ne. Qasî ku her yekî ji wan karibê berjewendê ê dîtirê. Yanî razîkirina wa her sêka bi hevdû re ewa ku wê li ser Sûriya çareseriyek siyasî kir, dane xuyakirin heta ew komîteya destûrî ku ev heşt neh gerê wê çêbûne, nikarîbûn çar herfa ji destûrê jî bi hevdû re ku bidine nivîsandin. Carekê Rûsya û Îran piştgirtina rejîm temamen dikin, carekê Tirkiye jî piştgirtina hinek grûpatê bi dev ve dike li ser erdê Sûrî. Ebeden yanî tiştekî ku karibin li ser Sûriya seranser bidine meşandin nebûye. Tenê karîbûn wextekî Rûsya çavê xwe girt derbasbûna Tirkiyê wextê ku derbasî Efrînê devera Kurdî û cihê dî bû. Bi qasî wê jî yanî ew tiştê ku ew Îranî wa berjewendê wa yê ku digihine hevdû yanî di wêna de tiştekî dîtirê nîne. Teqdîratê min de wê karibin tiştekî bidine meşandin di vê qonaxê de tiştekî ku berçav nîne. Piştî civatê geleka digo rehinkaiya kes ku wê hikûmeta Tirkiyê stênê got behsa meselê heremên Kurdî û devera Kurdî kir ino wê êrîş kê da xuyakirin ku tiştekî wilo nikarîbû yanî bistênê ji va dewletê dîtirê dimênê wek va daxuyaniyê ku gerê dîtirê ku çêbûyî ne seranserî Sûriya karin tiştekî bikin û bi nisbet meselê Kurdî jî berjewendê Rûsya, berjewendê Îranê, heta meselê wekî dî Emrîkan jî di meydanê de ne. Îro ne wilo tiştekî sehel e heger bê û encamên wa hebin ser meselê Kurdî divê biryarên navdewletî bin û bi taybetî erêkirinek ji aliyê Tirkiyê û ji yanî Emrîkan û Rûsa Tirkiyê bêy wa jî nikarê bike. Belê. Belê. Di wî di wî peymana ku bi hev re daxuyanî di wî daxuyaniya ku bi hev re îlan kirin di wê de du sê xal bala meriva dikişîne ku yekê jê mesela Îdlibê ye ku dibêjin li Îdlibê dibê biryara ku me girtiye ew her bimeşe berdewam be. Em dibînin ku li Îdlibê dîsa ê ku li wê nerehetî derdixin, ê ku topbaran dikin, ê ku bi teyara bombe radizînin ser Îdlibê dîsa ew in. Gelo û dîsa di mesela yek yeksaniya ya jî yek yekîtiya xal xaka Sûriyê de em lê dinihêrin ku ewana bi xwe beş kirine, ewana bi xwe di nav xwe de her yekî perçekî wî girtiye û dîsa behsa yekîtiya Sûriyê dikin. Eva gelo di nav xwe de nakok e ya jî ji bo çi hem bi xwe tê de ne û hem jî van tişta dibêjin. Kak Ebdulbaqî deng nayê me ha ebeden. O deng nayê te. Ê baş e ele zanê kek Mîrza pirsê dike ez ê dubare bikim ji te re kek Feysel. Belê. Ew dibêjin ji xalên ku gihabûn hev hersî dewlet mesela Idlibê ye û lê belê îro rom dibîne Idlibê jî heta ev çareser nebûye. Her wekî dî jî ew dibêjin yekîtiya xaka Sûrî û em îro dibînin her yek her dewletek beşek ji xaka Sûrî xistiye bin destê xwe. Yani ew dixwazin yekîtiya a xaka Sûrî lê belê ev ev peyman jî naçe serî ji ber her yek jî berjewendiyê wa henin di xaka golser henin. Tiştekî dî ma kek Mîrza? Belê yani duî peymanî de duî peymanî de ya jî duî daxuyanî de dîsa mesela ew ê petrolê ya jî dahatin ku ku Sûriyê ku ewana dibêjin Amerîka dest daniye ser dahata divê Amerîka dev jê berde wan dahata teslîmê Sûriyê bike gelo ava jî mimkûn e û Di mesela mesela ew ku grûbên terorê ku dibêjin bes behsa Kurda dikin halbikî li li ku meriv lê dinêre 25 30 heb grûbên terorîst ku li nav Sûriyê hene û di bin emrê wan de kar dikin ew ê ew ê çawa safî bibe yan çiqasa rast in bi hev re. Belê kek Feysel ji bilî ji bilî mesela Idlibê û yekîtiya xaka Sûrî mesela petrolê jî heye dibêje Amerîka destê xwe danî ser dahatûyên petrolê divê ev mesele çareser bibe ew hersî dewlet dixwazin her wekî dî jî wext dema ku behsa terorê dikin ew çavê hersî dewleta bes li ser Kurda ye digel ku 20 heta 30 saziyên an jî grûpên terorê hene li Sûrî. û di bin çavdêriya Tirkiya, Îranê de kar dikin, ew kesek dengê xwe nadeyne ser wa an jî tiliya xwe nadeyne ser wa. Tu çi derbarî ve her çar xala dibêjî? Yanî ew ne ne mesela Idlib tenê ye. Seranserî Sûriya mesela berjewendê wa mesela naftê yeke sereke ye tê de. Ji ber wilo jî yanî ne ji demek dûr de yanî Amerîkana wextê ew biryarê ku dan nisbet wê mesela qanûna Qeyser ino rê dan proja ku li vê dirê çêkin û vekin û mecalê yanî mecal dan di wêna de. Min got jî yanî di bersiva ewil de yanî tiştê ku bixwazim Sûriya de ne biryara dewletekê ya her sê dewlet bi hev dûr e yanî îro Amerîkan jî li ser erdê dewletek xwedîhêzî xurt e yanî newlo bi rehet e yanî mesela no karibin lev bikin ser meseleyê petrolê madam Amerîkî di mewdû de ne û Amerîkî yanî vegera wa îtalî wextê ku hatin erê piştî Biden jî hatin no ne mesela naftê ye em li wê dê dijî DAIŞ in lê ya serekeyî wextê piştî ku vekişandina wayî ku vekişan û Trump careke dî leşkerê xwe anîn gotin ji bo mesela naftê ye. û niha jî mewduê Idlib ew jî dîsa wextê ku Tirk û Rûsî lev dirûnin dixine meselê bazara de hinek ew çiyayê Zawiyê heye û xeyrî wê û gelek tiştê dî hene. Mesela grûpatê way evê terorîstî ku li Idlib û xeyrî Idlib hûn dibînin di navêna her wextekî de wextê berjewendê kîja dewletê ji wa tên heger ê Amerîkanan e heger ê Rûsan e diçin li wa grûpata dixin ya li Idlib ya li Efrînê ya li cihê din. Lê ji bîr nabe yanî mesela ino bi nisbet Tirkiyê jî meselek sereke di bin navê dijîtiya PKK'ê de dixwaze yanî va tiştê xwe dîtirê bidê meşandin projeyê xwe ino wa em dijî projeyê parçebûna Sûriya û tiştê. Yanî di vê navberê re di navê na de heyvoka de jî dixwazim bibêjim kesekî ne PYD û ne xeyrî PYD negotine parçebûna Sûriya û ne her wextî jî wextê tê diyarkirin Xelkê Kurd li Sûrî timam dibêjin em bi yekîtiya erdê Sûrî re ne, Sûriyek bi demokratî ku her kes tê de bi maf bî. Rûs jî vê zanin û Tirk jî vê zanin û Îranî jî vê zanin. Lê wextê ku ew her yekî va tiştê ku dibêjin ji Idlib bigire heta mesela ew terorîstê ku tê de grûpê ku tê de yan jî li cihê dî meseleyê petrolê her yekî tên dikevine bazara Di bin tawlê de her yekî tiştê xwe karibin pê bikin. Lê tekez dikim li ser biryar nemaye biryara du dewleta ya sê dewleta biryarek navdewletî timam jê re divê çareseriya ewda'a di hundirê Sûriya. Belê spas gelekî. Belê. Fermo mamoste Necmi. Belê mamoste Elbaqî van pirsana hema eger ku tu bikarbî tu jî ji aliyê xwe ve çend gotina li ser van pirsa hema pirsê ku me ji birêz Feysel kiribû Li ser wan pirsa cenabê te jî eger bikaribe çend gotina bêje em ê kêfxweş bin. Belê bê guman ez bêjim ev civîna ku çêbû hema yekser li dar ket an jî hat ragihandin ew li dijayetiya serdana Biden bo welatê Ereba an jî li Îsraîl û Siûdiyê Rûsya dixwe dît ku bide xuyakirin ji xelkê re ji cîhanê re ji Emerîka re, ji dewletên hawîrdorê li va ez jî xurt im li vê herêmê û ez jî karim va dewleta bibînim hev, bi taybet li Rojhilata Navîn du dewletên mezin wek Tirkiya û Îran, yek sunneyî û yek şîeyî, hemî bi hemî îslama xwe ve ez karim bigihînim aliyê xwe ve û ez civînekê li dar xim li dijî ku Biden civîna xwe bi çend welatên ereban kir. Yanî ez bawer im mebesta mebesta vê civînê hemî ev bû. Ji ber peymanên di nav xwe de gengeşe kirin, tu peymanên wilo sereke tune bûn. Her wekî dijî belkî yanî her yek daxwazek wî hebe, daxwaz wê dîsa yê kevin bin. Yanî meselen Tirkiye dixwaze du herêman Til Rifet û Minbic têxe bin destê xwe de, dixwaze ji Rûsya û Îranê destûrê bixwaze û li hemberî wê jî Rûsya dixwaze tiştekî bide xuyakirin tiştê ku li Sûrî çêdibe ne yanî yek nikar ne bi destê Amerîka tenê rê bi destê Rûsya jî yanî Rûsya wê derfetê dide Tirkiya dide Îranê dema ku ew xwe dilivînin li cihekî dirin cihekî dîtir. Rast wek ku Mamoste Fêsel got yanî hemî jî dibêjin yekîtiya di nav di kevana yekîtiya xaka Sûrî hemî jî derew dikin bi rastî her yek berjewendiyê xwe digerin ev civîn civîna dabeşkirina cih cihên Sûrî li hev bû. Tiştekî balkêş di vê peymanê de çêbû, ji bilî xalên gotegotin. Îro ro navbera Rûsya û Tirkiya dewriyat hene yanî ew leşkerên wa yê hevbeş henin dibêjin li seranserî Bakurî Sûriya an jî Rojavayî Kurdistanê wê bi hev re bikin ji em bêjin ji min ji Efrînê heta Dêrikê ji bilî bajarê Qamişlo. Dema ku vê dibêjin Dêmek wê qesede an jî îdara zatî rêveberiya xweser wê ji Amûdê derkeve, wê ji Derbêsiyê derkeve, wê ji Tirbespiyê derkeve, wê Çilaxe derkeve, ji Remêlan derkeve, ji Dêrikê derkeve. Yanî an jî wê xwe bidin paş 30 kîlo bi kêmanî 30 kîlometr paş, hin dibêjin heta 105 kîlometr, 150 kîlometr wê xwe bidin paş. Dema ku ev peyman herî serî bi rastî jî wek rêvebiriya xweser namîne, her werege bimîne wê di hundirê Qamişlo tenê bimîne û bes bi vî rengî. Mesela em bêjin rejîmê çi helwesta rejîmê yê ji vê meselê dema ku daxive Îran dibêje ne ez berdevkê te me li va civîna de, Rûsya dibê ne ez berdevkê te me û her du jî berjewendiyên xwe pêşiya berjewendiyên rejîmê pêk tînin. Ez bawerim ev yanî ev xalên wilo sereke bûn yek kari bêje di vê civînê de tiştekî balkêş ku her serî nikarin serî ew çar xalê gotegotin jî gelekî zehmet in bi taybetî mesela Idlibê, mesela Yekîtiya Xaka Sûriya, xaka Yekîtiya Xaka Sûriye destê Amerîka de ye û destê Ewropa de ye. Dema ku ew Sûriya dabeş bikin ne hesabê Rûsya dikin û ne hesabê Îran dikin û zaten Tirkiye jî kare beşek bakurê Sûriye kariş xwe bibe dema ku dabeş bibe. Mesela petrolê hemî petrola li Sûriye di herêma me de ye, herêma Rojavayê Kurdistan de ye destê Amerîka li ser e. Amerîka ti carî derfetê nade Rûsya ku nêzîkî petrolê bibe, di gel ku leşkerê xwe derbasî Qamişlo kiriye û leşkerek mezin her wekî dî jî îro ro em karin paşe bînin ser peymana di navbera Hesedê de an jî rêveberiya xweser û Sûriye vê çi rengî derbas dibe. Belê. Belê piştê piştê pirsekî taybet piştê wî civînî Tirkiye ez nizam bi çi curetî Mamoste dixwaze ev jî tiştekî bêje. Keremek mamoste Feyzal dixwaze çi bêje? Yani tiştê te got ez Tekeziyê li ser wê dikim yanî tiştekî ez bibêjim na yanî berûvajî wê tune. Divê tê yanî eva ku me got biryar bûye navdewletî lê ez tekez dikim divê destê me jî ne di bin çengê me de be. Em zanibin yanî ew rejîm wek ku we behs kir heta îro projeyê ku li ser Kurda heta îro Vê rejîmê meşandiye û dimeşê yanî ti proje nehatine lanîn ser Kurda ew projeyê ku qanûnî û li ser erdê û timam ser Kurda dimeşin û heta îro jî ew rejîm ber pê nayê ku levkirinekê bi Kurda re bike ser mafê Kurda yanî her tiştê ku di wextê komîteya destûrî de jî diçû hazir dibû ew tiştê ku dadixistin tenê pê li xeyrî xwe zêde bike navê Sûriya Dewleta Sûriya, erda Sûriya tiştin yanî meseleyê qewmewî wek got bêjin. Niha jî tê xwestin di vê navê re eva ku Îranî, Tirkî, Rûs piştgirtina nîzam dikin. Kurdî yên yanî ya ku tê xwestin pêwîstiya wê dibê ku em yanî li vê dê karibin wek ku em bawer in wek Encûmena Niştimanî Kurdî bi çareseriyek siyasî di hundirê ewdaa di hundirê Sûriya de ku em karibin mesela Kurdî wek Kurdê Sûrî, wek qediya Kurdî di hundirê Sûriya de, qediya Kurdî di hundirê Bakur de li Kurdistana Tirkiyê ya ku nav dibe, hikûmeta Tirkî me'niyê bûye qediyê ku divê çareser bike heke bi ra dixwaze xwedî rol bê. Yanî nabe ser berjewendê dewletin dîtirê dijîtiya qediya Kurdî bike. Qediya Kurdî di hundirê Tirkiyê de ya dihê milyona ye. Her wiha ême jî di Sûriya de divê em wê tekez bikin ser. Îro jî em tekez dikin ser yek helwestek Kurdî di hundirê Sûriya de ku em karibin dengê xwe bigihînin Amerîka û Rûsya û Tirkiye û Îranê ne em zerîa bixine destê Tirka û xeyrî Tirka de. Ez vê tekeziyê li ser dikim li hember va siyaseta îro ev tê xwestin. Miletê Kurd ê li der û hundir û divê ev bê yanî erê ji xwe re zeraa û hiceta çêdikin lê qet'an nîza rejîm jî û ev dewletê dîtirê jî wextê tê Rûsya ji her kesî bêtir dizanê wek dewletek mezin û dan û standê me bware û aliyê dî ku bware dan û stand ku kesekî ku bixwaze Sûriya parçe bike nîne. Heger hebin ê ku ev îdeolojiya tê ku wek dibêje. Ji hidûd derbas bin ew neyê ku bixwazin Sûriya parçe bikin. Ew ê ku dibêjin illa Sûriya erûbî ye û Sûriya divê bê gerewa erûbetê ew neyê ku Sûriya parçe dikin. Rûs jî vê zanin û reşbereka ku carekê destûrê ku peya jî kirin hinekî maqûlîye tê de hebû. Rûsya dewletek sereke wek endamek di Encûmena Asayiştiya Navdewletî de jê tê xwestin roleke meztir ku piştgirtina qediya Kurdî bike di Sûriya û xeyrî Sûriya de ji ber vê rastiyê zanê vê rastiyê zanê aramî jî di Rojhilata Navîn de çênabe heger ev mesela Kurdî çareser nebe. Îro ji me jî tê xwestin di vê navberê re erê kongir çêdibin, hinek ji opozisyonê jî hazir dibin li civatê Esetanawa lê bi qasî wê jî tê xwestin ku em timam jî yek deng bin. Em wek Encûmena Min a Niştimanî Kurdî ti pirsgirêk li pêşiya me nînin ku helwesta me yek bê. Ew ya ku wê karibê di vê fetrê de li hember va tiştê gotibê, gefin gotibin, civatin gotibin mesela Kurdî tê de em karibin xwe vegerin ku em biryarê tê de bin. Belê spas mamoste. Belê gelek spas. Belê eger gotinek te dawiyê hebe ewî jî bêjin eger ne em derbas bin wextê me girt evayê pêkî. Na yani ez dibêjim dema ku peymana di navbera Rûsya û Tirka çêbûyê li Tehranê wek nû leşkerê xwe yî bi hev re ji hemî serî seranserî sînorê Kurdistana Rojava li dar xin gelo ka îro ro qesed wê çi bike? Ka Amerîka hesabê Amerîka di vê meseleyê kirina an na? Yanî mesela gelekî aloz e ege herê serî bes ne bawer im. Dibe ku di herêmên ku di bin destê Rûsya de, di bin destê Tirka de ne, wê li wê herêmê herin û bên. An derbas bî Dirbêsiyê û Amûdê ew bajarê Qamişlo, Qamişlo gotî na bajarên dîtir gelekî zehmet e bi gumana min. Ji ber Emrîka, Emrîkaner li wir in yanî. Ji ber ji ber wî jî piştê vî civînî. Ji 2019 ve heta niha leşkerê Belê mamoste. Belê ji bo wî ye jî ku ku navendê xwe danîne. Belê kerem bik mamoste. Mesela danûstandin û levkirin bi rejîm re îro gelek yanî metirsînê wê hene. Ji ber ku rejîm tiştekî ber pê nehatiye mafê kurdayî siyasî, mafê kurdayî netewî gelek metirsînê wê hene. Ji ber wilo jî min tekez kir berî niha eno yek helwesta kurdî hebe Ew pelka ku Îranî ya Tirkî ya xêr ser dişixulin lêborînê dixwazim. Belê mamoste Fêsal. Em ji destê wa derxin. Yek helwesteke ku em karibin va pelka ji destê wa derxin. Metirsîn hene piştî veqa karê ku tevgera Kurdî siyasî kiriye tevlî ku xortê Kurda gelek tethiya danîne. Leşkerê rejîm, rejîm terkîba xwe yî berê ê levkirinekê bê mafê Kurdî metirsîn hene. Lê ji bo em zanibin. Mamoste Fêsal ji kerema te re ew xalek dî ye yê em ê li ser wî biaxivin yanî. Yê programlê der wê ew baş re bê ser. Baş baş biborî. Baş fermo ke kemê. Belê. Ena minê minê ew kê bigota yanî ew daxwaza wan tiştê ku ana cenabê te dibêje ku peymanekê ya jî axaftinekê lihevhatinekê ku ku ji ji seranserê Efrînê bigir nizam heta Cizîrê ku bikeve destê Rûsya û Tirkiye gelo gelo ev gotina Erdogan ku piştê civînê beyanekî de got divê Amerîka ji Sûriyê derkeve. Ji wî ji wî ji wî civînî cüret girt ku ku wî gotinî bêje. Ya jî çiqasa rastiya vî gotinê heye û Amerîka li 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 hember viya heta niha tiştekî negotiye lê lê gelo dê çawa be? Belê ez ê pirsê dubare bikim ji kek Fêsel re. Kek Fêsel hevalê min Mîrza dibêje wê piştî civîna Tehranê Erdogan ceger da xwe û tiştek got divê got divê Emrîka ji Sûriya derkeve. Ew cegerbûn pêr çêbû û Emêrîka ti helwest nesten derbarî vê axaftina Erdogan. Gelo tê çi wateyê be ev mesele? Yanî Emrîkan hebûna li wê dê bi biryareke yanî ew dezgehê way xwedî rol di Amerîka de ji Pentagon bigire ji Kongres bigire, ji Koçka Spî bigire biryarek gotin û ji me re jî gotin yanî no ême em li vir berdewam in. Nêzîk ne dûr yanî. Ne her tiştekî ku Erdogan dibêje jî li ser divegerênin, ew jî dibêjin em ê berdewam bin heta ku yanî metirsînê DAIŞ hene, ew hebûna wan bê dê mesela DAIŞ e. Ji bo wê mesela DAIŞ dibêjin em berdewam in. Û ti guhdan bi wê gotina Erdogan in wala derkevin ya dera hay ji wê tune ne yanî eleleqel yanî di ew berdevkê way ê wizareta derva yan ê dî ê dîtirê her wextî dibêjin em metirsîn hene ku careke dî DAIŞ vegerê ji ber wilo jî divê em hebin heta ku em nehêlin DAIŞ careke dîtirê li heremê Rojhilata Navîn vegerê. Ez bawer im Amerîkan bersiva wa her wextî ev e no em dimînin. Belê spas gelekî mamoste. Fermo mamoste Mîr. Belê gelekî spas em ji vî xalî derbas dibin. Eger gotinekî tê ku tu lê zêde bikî tune be em ji vî derbas dibin çend xala xwe yê duduya. Her xala duwar. Belê. Em dizanin gefên Tirkiye eva sê meh e, çar meh e ku li ser Rojavayê Kurdistanê ku dixwaze êrîşekî bike ser Rojava nêzîkî 30 kîlometre bi nav de cî bigire. Hukimdariya xwe li wê bike. Eva eva sê çar meh e vî gotinî dike lê li hember wî Dewletên zilhêz ku bêjin heta hevkarên wî Îran û Sûriye jî li dij wî derketin û bi eşkereyî di raya giştî de wisa gotin, Fransa ye, Almanya ye, Îsraîl e, Amerîka ye hemî li dij wî derketin. Piştê civîna Astana jî hinekî Tirkiye vî kêm kir lê hê jî dibêje ez ê êrîşê wê bikim. Gelo dê dê ev êrîş bibe yan na? Eger nebe çima nabe? Belê. Mamoste Fêsel ez ê bînim ser ekranê. Mamoste Fêsel te deng nekir ez bawerim dîsa. Na na deng nayim xeyrî dengê te pê ve nayim. Belê ê baş e. Mamoste Mîrza got gefên Tirkiya ji eve çar mehin gefa li Kurda dike an jî Rojavayê Kurdistanê dike. Lê belê dewletên zilhêz dijî wê rabûnin hemî jî naxwazin ku Tirkiya derbas dibe çi Rûsya be çi Îran be çi rejîm be çi dewletên dî be heta Amerîka gotibû Tu derbasî Sûriya bibe gelektir belkî gelek astengî bixuliqin. Û heta û dibêjî yanî li Astana me biryara kulo dabû lê belê dîsa jî heta îro ro hesaba ji xwe dike Tirkiye ku derbas an derbas nebe. Tu wek siyasetmedar. Û dibêje mamoste û dibêje jî wextê ku ez êrîş bikim ji kesî napirsim. Belê. Belê. Û Tirkiye dibêje heger derbas bim ez hesabê kesekî jî nakim yanî wê daxê. Yanî li xwe dibîne li ew kare her tiştî bike bê hesaba ku ji Amerîka re bike an ji Rûsya an ji Îran an ji rejîma Sûrî. Tu çi çima derbas nabe heta ana û heger derbas bûye çi encamê bide? Yanî tiştê ku qonaxa derbasbûyî wek dîtina me wek li ser erdê Tirkiye nikarîbû derbasî Efrînê bibe heta Rûsa rê neda. Rê dan. û nikarîbû derbasî Serêkaniyê û Girê Spî jî bibe heta Amerîka leşkerê xwe nedana paş. Û îro jî Amerîkan tekez dikin ser hebûna xwe li vê dê û alê wa hildayîne yanî cihê wa gelek cihê wana nêzîkî sînor in jî û alê wa hildayîne yanî carekê nûnerek Amerîkî wilo bi bi germbûna serê xwe ştexilî ino ême ne bê leşker cihê ala Amerîkî lê bê hildayî bê kesek nikarê nêzîkî pê ne mesele leşkerê me hebin wele nebin. û ez pê bawer im ino pra cihê ku alawa bira hildayî bi kesek nikarê nêzîkî bû. Û bi nisbet Rûsya jî nefsa wê îro jî wextê ku tê û leşkerê xwe tênê û ê nîzam tênê rê levkirinek wa bi Tirka re heye ino mesela ewa îtîfaqa Adana ew girantiyê didin wextê hebûna wa heye û rehnkariya kes nedin mecal nîne. Her wiha Îranî jî berûva jî berjewendê Tirka ne di Sûriya de ew jî berjewendê xwe li hundirê Sûriya dibînin. Teqdîra me Tirk nikarin bê va dewletê mezin wek Amerîka wek Rûsya wana ila rehnkariya kesk bidin û heta niha jî ti nîşanê ku ew rehnkariya kesk dabine Tirka tiştekî wilo nîne. Belê. Belê, spas gelkî kek Fethî. Fermo Mîrza. Belê cenabê te di wî warî de çi dibêje mamosta Abdulbaqî? Belê bêguman gefê Tirkiya wê berdewam be ji ber ku valabûnek heye piştî vî şerê Rûsya dijî Ukrayna ew her tim dixwaze wek ku dibêjin çi derfeta wê çêbibe karibe qetekê ji xaka Sûrî ji xwe re veqetîne. Yani ew çavê li Rifat û Minbic bêguman û berî ana jî me anîbû ziman. Lê belê helwesta Amerîka heta îro re nexuya. Yên ez guman dikim guman dikim di dema civîna NATO de ew derfet an jî lempas kesk danin Amerîka danin Rûsya danin biborî Tirkiya Yanî got tu derbas bibe belkî em çavgirtînkê li te bikin yanî eger tiştê got tu dixwazî tu dikarî pêk bîne li hemberî derbasbûna Fînlanda û Swêdê bo NATO. Ez bawer im tiştekî wiha wê hebe yanî Emrîka helwestê nade xuyakirin dêmek tiştek di bin masê de danin dest Tirkiye. Lê belê helwesta Îranê helwesta Îranê îro Elî Xaminayî eger em bêjin Ayetullah Elî Xaminayî şand û Erdogan û paş zêdî nîv saetê pê re axivî û jê re got ku eger tu derbasî bakurê Sûriya bibe wê aloziyek gelekî mezin çêbibe, wê herêm hemî li bongê hev keve û belkî şensê te jî wê gelkî kêm be di vê meseleyê de. Yanî bi rengekî ji renga sîgnalek da Tirkiya ku tu derbas be karibe gelek tişt dijî te jî derkevin. Lê belê Rûsya, Rûsya ew piştî helwesta Tirkiya bi NATO re ew ê xwest wek cezakê bide Tirkiya. Leşkerê xwe anîn Qamişlo, jêr got tu karî tu nikarî derbas be va herêma, ev herêm ya xaka Sûrî ye, va rejîm jî wê derbas be. Bi vê bi vê em bêjin sînaryo hemî bi hev dileyzin. Yanî Tirkiye derfetê ji xwe re dibîne, Rûsya ew jî qezenc dike dixwaze hevalbendê Amerîka lawaz bike. Yani hemî kes bi rastî berjewendiya xwe dike heta Îran bi xwe ve bi xwe jî dema ku Tirkiye derbas be û dizanin xaka ku derbas dibe yê Xaka ku derbas be jê dernakeve. Ji ber vê hawî yanî mesela giya Elî Xamînayî, Ayetullah Elî Xamînayî jî tu carî ev xwe derbasî siyaseta nake. Yanî her tim serokê Komara Îranê heye ew bi vê meselê re dibe. Lê dema ku giya vê meselê bi dêmek tiştekî ceddî heye û kare Tirkiya tiştna bike xwe gote jî anî ziman hesabê kesekî neke. Belê. Belê lê lê Amerîka piştê civîna NATO'yê sê car beyan da ku ku Tirkiye eger êrîş bike. Xem xem nake mamoste Feysel dixwaze biaxive. Na min Fermo. tiştek bigot bipirsiye paş. Devam Heta bike. îro yanî wek te anî ziman mesela Îran berjewendin wê yanî meda dirêj yanî stratejî di hundirê Sûriya de. Ew jî îro wextê ku di hundirê Sûriya de hinek dixwazin yanî berjewendê xwe cîbicî bikin û bidine meşandin ne berjewendê Îranê ne. Xastan di vê mesela wextê ku Rûsya hinek leşkerê xwe jî vekişandin ew kirin ew xwe dibînî ew xwedî rol bê ne Tirkiye û xeyrî Tirkiye û di va deverê Kurdî de taybet ebeden yanî mecal Weke dibêjê wê Amerîkan jî mecalê nedin Tirka. Wek cihê dîtirê jî ti Rifat û cihê dîtirê jî nisbet Îranê û nizanin hinek cihê hene ê ku Îran xwe dibînê xwedî ku divê wana biparêzê û ew bike. Îran berjewendê wê di Sûriya de berûva jî berjewendê Tirkiyê ne û ser wî esasî Îran teserif dike ji ber wilo Xaminê jî ew name gihand Erdogan û bi xurtayî jî wek ku hat di raporê ê hat bihîstin di ragihandinê de bi qasî wê jî îro herîs gorê nedin yanî di wî wextê ku Rûsya xwest xwe vekişênê ew yanî kesekî dî cihê wa bike. Belê spas mamoste Feysel. Kerem mamoste Mîrza te çi dixwest bêjî? Min min ê bigota Piştê civîna NATO'yê Amerîka sê car beyan derxist, beyan da resmî ku li dij vî ye û egera xwe jî eger Tirkiye êrîş bike dê DAIŞ carek din li wê biqewet be, DAIŞ carekî din nizanim çi be. Yanî bê mesela Kurdî, bê bê ku navê Kurda hebe tê de hemî dewletên dinya jî wisa dibêjin. Bê bê mesela Kurda dibêjin dê dê asayîşa wê derê xirab be, dê DAIŞ carekî din dest pê bike û nizam çi. Lê Amerîka sê car beyanekî wisa da piştî NATOyê. Belê, spas gelekî. Em ê mamoste Fêsel bînin vir û em ê jêr pirsê dubare bikin, ez ê jî bersivê bidim. Mamoste Fêsel Kek Mêrza dibêje dema civîna NATO qediya got Tirkiye divê tu derbasî Sûriya nebe, ji ber dema got derbas bibe wê DAIŞ dîsa geş bibe, dîsa kar belav bibe. Ew ê sê cara dibê beyanek derxistibû Amerîka gotibû divê kesek derbasî Sûriya nebe, taybetî Tirkiye derbasî Sûriya nebe, ji ber metirsînek mezin heye ku DAIŞ dubare xwe vejînî û carek dî jî belav bibe. Tu çi dibêjî derbarê vê? Ne ji ber qezayê Kurdî, ber qezayê bêjin Ez dibêjim yanî di mesele helwesta Amerîka li ser gefin Tirka min bersiv da. Min got Amerîkan bersiva vegera serokê Tirkiyê wextê vegera ji Taran got divê Amerîka vekişê. Bersiv hat dan ino vekişandin em li vê derê ne got em metirsî hene DAIŞ careke dî veger. Her wiha yanî bi nisbet mesela Rûsya ew jî îro dixwazin bêhtir rola xwe xurt bikin, piştgirtina rejîm dikin. Ne hinek erdê dîtirê bi dev dewletên dîtirê ve xasten Tirkiye jî endame di NATO de. Yanî îro carekê eger li tiştekî digihine hev li ser tawlê bes di bin tawlê re tiştê wa berûva jî hev in û ew tiştê berûva jî wa heta berûva jî hev yanî heta niha nahêlin ku ne Tirk karibê derbas bê di vê qonaxê de. û mesela weda di hundirê Sûriya de wek xwe bimênî. Yanî heta meseleyê Rûsa Rûsya û Amerîka jî ew tiştê ku berê lev kirî ku dijî hev newin di Sûriya de tekez li ser wê qonaxa derbasbûyî de û piştî herba Ukrayna careke dî li ser bû. Bi qasî wê Rûs jî mutefeq in bi Îsraîliya re dijîtiya Îranê rê didine wana ku li Îranê xin. Berjewendê wan gelkî dûrî hev in û di vê qonaxê de Zehmet e yanî rêdanek ji Tirka re ji nû re hinek erdê dîtirê di ê hundirê Sûriya bikê destê xwe de illa dimênê mesela lihevkirinek navdewletî mezin hingî wê rê didê ema evê dîtirê timam îro te ber çava nîne ku wê tiştekî derbasbûnê wana hebe. Belê spas gelekî. Ez dixwazim tiştekî bêjim Kek Mêrza derbarê vê meselê. Yanî siyaset wiha ye, bi taybet siyaseta Amerîkî gelek cara tişt nadibêjin lê belê li ser erdê berevajî ve mesela ye. Ew karê ji bo raya giştî jê dibêjin bide xuyakirin û ez jî dijî derbaskirina Tirkiya ne lê di bin maseyê de dikare bi NATO re hin hin weko min got lempa kesk dabinê û tiştekî baş tu li Sûriye dike bik em ê çavgirtînkê ter bikin. Belê. Lê tu lê cenabê te jî haya wî jê heye va Amerîka ji niha va serlêdana Swêd û ê Fînland ji niha va qebûl kiriye ji bo NATO. Qebûl kiriye yan qebûl nekiriye? Qebûl kiriye. Bêguman qebûl kiriye. Ma zaten Niha ew qebûl kiriye. Hê, hê NATO qebûl nekiriye. Wana qebûl kirine. Bêguman îro dewleta herî mezin li cîhanê Amerîka ye. Yanî Amerîka piştî referendomê li Kurdistana me yê Başûr 2017 ku bigotane erê, ne Îran û ne Tirkiye û ne ti kes û ne dewleta Erebî kes nedigot ne a çima çêbûye ev dewlet. Yanî Başûrî Sûdan di 24 saeta de dar xist û kir welat. Îro ro Amerîka bi rastî ew sereka cîhanê ye. Heta Rûsya hesabê Rûsya jî nema gelekî dike. Yanî Rûsya derfetekî daye li Sûrî poşman bû. Îro ro Biden got yanî ez ê min bêrim ser vê meselê jî meselê jî lê jî Biden projeyek wê heye paş demê ser biaxivin. Belê gelek spas. Em derbazê xala xwe yê sisêya dibin. Belê fermî. Em dizan yanî ji nêzîk ve haya Raya giştî ji danûstandinên MSD û ew ê çi ye navê wî rejîmê çiqase hebû nizanim çiqase heye nizanim lê di vî ewî de bi mana ku gefên Tirkiyê li ser Sûriyê ye û ser Rojavayê Kurdistanê ye MSD û rejîmê li hev kirin û rejîm eskerê xwe leşkerê xwe anî li sînor danî çiye navê wî Rûsya anî leşkerê xwe li Îdlibê wan dera nizanim. Wek cenabê te jî got li Qamişlo bi cî kir. Lê di vî navbeynî de MSD dibêje ji ew ê pêştir tu çara me tune û HSD jî dibêje, dibêje ji ji bi rejîmê re ji lihevkirina li rejîmê re ji dervayî wî ti rêyekî me tune, em naxwazin Efrînekî duduya çêbibe, ji bo wî jî em leşkerên dixwazin leşkerên Sûriyê were xaka me, xaka Sûriyê biparêze. Ji alîkî ve dibêjin xaka Kurdistanê ye, Rojavayê Kurdistanê ya jî nizan çi bi deh nava lê kirin û ji alîkî din ve jî çûn bi Sûriyê re carekî din eşkere kirin, anîn leşkerê Sûriyê li wê danîn û daxwaza Astanayê ku cara ha li hev kirin ku dibêjin xaka Sûriyê em ê biparêzin wek dewletekî komarekî erebî Sûriye li herêmê. Di vir de meriv dikare çi bêje? Yanî meriv dikare bêje ku dewleta Sûriyê û HSD ya jî MSD ji serî ve heta niha ji wî alî ve ji hev cûda nînin bi hev re ne. Ji xwe mamoste Faysal jî care hêja berê behs kir ku ji xwe êwana daxwaza wan a cudayetiyê tune ye û tu ewkekî jî tune ye ji bo wî jî tu cewazîkî tune rola wan tiştekî dinê ye. Em dikarin çi bêjin li ser vên vî vî hevkariya hayê niha? Belê, mamoste Fêsel te deng nekir xuyayê. Na, na. Na, na, deng nayê. Ez ê ji te dubare bikim. Kek Mîrza gelkî şerove kir danûstendina navbera em bêjin Rêveberiya Xweser an jî Qesed û Mesed bi rejîmê re giyabûn çend xala da ku karibin leşkerê Leşkerê rejîmê bên heta bajarê Qamişlo hemî bajarên di bin destê Hesedê de an jî Qesed de. Her wekî dijî Rûsya jî hinek leşkerê xwe anîn herêmên di bin destê Qesed. Ew dibêjin divê em xaka Sûriya bi gelemperî biparêzin li dijî gefên ku Tirkiya dikin li dijî Sûriya û dijî Rojavayê Kurdistanê. Gelo tu vê çawa dibîne ew peywendî rast e, ev helwest rast e? Çendî peywendî di navbera em bêjin Rêveberiya Xweser û rejîmê wê herî serî di pêşerojê de? Yani ya em tekez dikin ser û timam jî kesê navdewletî di Sûriya de çareserî siyasî ye. Wek dibêjin li gor biryarê navdewletî bi taybetî behsa 254 dikin. Em jî dibêjin wê çareserî her siyasî bê, wê ne bi şer rejîm bê hilanîn ya wê tiştin dîtirê bibin. Lê îro berjewendê va kesê navdewletî negihaye hedekî ku wê çareseriyê ber pê bidin, heger fişarê rejîm bikin, heger li opozisyonê bikin ku bira çareseriyek siyasî. Em wilo dibînin yanî ya ku me jî bi Wextê danûstandina di navbêna me û PNK'ê de, di nav wa de PYD jî, me lev kiriye yanî êno ê me em beşek in ji opozisyonê. Ji ber projeyên ên unsurî ê faşî li ser Kurda ku têne meşandin ji aliyê vê rejîmê ve ne. Ji ber wilo divê em beşek bin ji opozisyonê ku em karibin beşek bin ji çareseriya siyasî di hundirê Sûriya de ku wextê bû danûstandin û guftugo bû em bibine şirîkê Sûriya destûrê wê îdaratê wê tiştê wê timam û li ser timamî re îtîraf mafê miletê Kurd bikin. Ya dîtirê jî ku em karibin yanî xebata miletê Kurd bi dehê sala ne ne deh sala tenê ye ji wextê ku Sûriya çêbûye heta niha em tê de yanî çareseriyek siyasî ku miletê me tê de şirîk bê. Em nabînin yanî îro ew vegera leşkerê rejîm yan Levkirinek bi nîzam re ku amade ne aslan yanî mafekî bidine Kurda. Îro tên dixwazin carek dîtirê ev meselê gefin Tirka yan jî fişara ku dibê careke dî wek Rûsya dibêjê dixwazê careke dîtirê rejîm vegerênê û destê xwe deynê ser cihê ku berê rejîm jê vekişay. Em her dibînin Rejîm heta îro tiştekî ku ber pê bidê çareserîkê ji qediya kurdî re bikê nîne ya gelek wextê ku dibêjê dibêjê qanûna 107 ya rêvebiriyê xwecihî ku berê rejîma Be'es dê meşandin jî dijîtiya Kurda kiriye wê tereh dike û ya dîtirê jî dibê em ti leşkerê dî jî qebûl nakin û ti yanî wek me bihîst carê tarî. Dibêjin belkî wek çawa em mada farisî û za çi tine xwendin zimanê kurdî li cih nabê xwendin. Ev rejîm ebeden ne muahel e û vegera wê li ser sînora wan e ewa ku fişarekê ji Tirkiye careke dî Îtîfaqa Adana, Îtîfaqa Adana ya ku di sala 98 de çêbûyî xwe dixwazin bidine meşandin. Em manîne çareseriyek siyasî ku yek helwestek me hebê em karibin ew levkirina ku siyasî me lev kir û diyar nebû em û cemaetê PNKê ewa ku em tê de hewya xwe dine jî şandan wek miletê Kurd, wek qediya Kurdî, wek tê de hatiye rêvebiriyek xas taybet Kurda bê, îtîraf mafê miletê Kurd bibê, Sûriya ne navende fîdralî bê. Em ser wî esasî bixebtin û berê jî em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî beşek in ji wa danûstandinê ku heta niha çê çê bûne lê cihê mixabiniyê bêhtir karibin xwe xurt bikin. Lê rejîm tê hêvî bi teqdîran tê de nînin. Gelek carî hinek bireder dibêjin ya exî ma wextê ku rejîm bidê ma rejîm kê destê rejîm kiriye yanî ev projeyê ku hatine ser Kurda û îro astangayiyê ku têne serê Kurda ma kesekî xeyrî rejîm kiriye û kesekî ew mecbûr nekirine ku yanî îro ti riyê ku li pêşiya rejîm bigirin ku va projeya hilênê û îtirafê bi Kurd û qediya Kurdî bikê çareserîkê bikê nîn. Em dibînin careke dîtirê çareseriya siyasî ya ku Kurd şirîk in bira bin û îtîraf bi mafê miletê Kurd Sûriya Fîdralî be. Belê li vir Spas. Belê. Mamoste berpirsekî ENKSê Fesla Yûsif beyanekî da, di beyana xwe de dibe meriv bi gotina rejîmê bawer nake. Bi gotina rejîmê bawernekirin gelo di binî de tiştekî hatiye axaftin ku ku rejîm tiştekî bide Kurda pê bawer nake ya jî ev gotin diviya bi awakî din bihata gotin. Yanî bi awakî ku bigota wela rejîm dagirker e û tu mafê Kurda jî qebûl nake û ava jî hatina wan ê ser sînorê Kurdistanê jî xeteriyekî mezin e. Tê mana ku tu mafekî Kurdan tê de nîne. Belê. Mamoste Feysel Kek Mêrza dibêje Fasla Yusuf got yek jî ji serkirdê ENKS'ê yê beyanek derxistibû. Gotiye ti bawerî bi gotinên rejîmê tune ne û çi soza bide rêveberiya xweser nade serî. Yanî zimanê beyana wê ne ew çendî dijwar bû. Yanî negot meselen ev rejîm hatiye dîsa derbasî herêma Kurdî bûyî wek dewletek dagîrker. Bi nermayî ştexilî bû lê belê gotibû bawerî bi vê rejîmê nayê. Ez bawer im ev bû pirsa te kek Mêrza. Pirsa min pirsa min di wê de mîna ku çawa ENKS û dewlet li hev kirine di binî de li hinek xala bi hev hatine ku hinek mafê Kurda daye ji bo wî jî wana rê dane ku ew werine wê di nav axaftina wî de di nav wî gotinî de ew heye yani Deqakê deqakê bes. Belê. Ew dibêje yanî dema ku rêveberiya xweser û rejîm li hev kirinin hin ser hinek xala ji ber vî hawî ew ê derfet dayê rejîmê ku leşkerê xwe bîne herêma Kurdî. Gelo tişkî wiha heye? Kak Feysel. Yanî li gor ku tiştê bihîstin yanî tiştek heta niha no rejîm soz dabin Li gor got tiştê ji wa derdikevê ebeden yanî xeyrî mesela eno êma em ê berevaniyê di ber sînorê Sûriya û Yekîtiya Sûriya de kin heger hinek cih leşkerê xwe şiyandina û carna jî tedî carekê tesrîheke dî jî derxistin got na me ti leşkerê xwe nebirina yanî ew jî bi vî rengî ema meseleyê siyasî wellahî heta niha tiştek me nebihîstiye ji cihne xwedî yanî ê xwediyê baweriyê û ez jî dubare dikim Yanî bi hewerî vê rejîmê heta niha ku karibê çareserîkê ji qediya kurdî re bike tune. Xeyrî em ber pê çin Sûriya ne tenê kurd tenê Sûriya pêkhateyê kurd û Suryanî Aşûrî û Ereb û timam û mesela demokratî di hundirê Sûriya timam de heger çareser nebê mesela kurd û rejîm tenê cihê ne cihê baweriyê ye heger na mesela ev şoreşa ku gihand qediya kurdî wa qediya Sûrî tedwîr bû Kete bi meseleyê navdewletî de hege ne bi çavdêriyek navdewletî bê û Kurd timam weke dibêje di şirîkê emeliya siyasî di Sûriya timamî de bin gelkî zehmet e ku ev mesele çareser bibe. Belê spas kak Feysel. Kak Mîrza ez ê jî tiştekî derbarî vê çîrokê spas gelekî. Bêguman rejîm û rêveberiya xweser gelek cara li hev civin. Cara dawî bi rengekî fermî ew jî bi alîkariya Rûsya. Rûsya gelekî dixwaze ku rejîm û Kurd hege em bêjin an jî rêveberiya xweser bigihên hev da ku opozisyona erebî lawaz bikin, qels bikin. Wer wekî dijî wê derfetê nedin Tirkiya ku derbasî Bakurî Sûriya bibe an Rojavayê Kurdistan. Lê belê dibêjin pênc xalên sereke henin di navbera Hesedê an jî Rêveberiya Xweser û rejîmê ku li hev nekirinin. Ew jî ev in. Yek jê yanî hêzên leşkerî. Hêzên leşkerî rejîm dibêjî divê Hesedê hemî xwe hel bike tu nemîne. Yê ku bixwaze dîsa were leşkeriya Sûriyê bike ew ehlewsare pê û yê ku nexwaze jî zaten bela here. Hesedê vê qebûl nake. Îro ro Hesedê quwetek mezin e, 110,000 eskerê wê hene, 80 jê leşker in, leşkerên çekdar in û her wekî 30,000 jî asayîş in. Yanî wê derfetê qebûl nake. Di ew dixwaze û dibêje Rûsya jî divê em ê qebûl bikin ku em bibin beşek ji hêza berxwedana Sûriya lê belê bi dê navek me yî taybetmendî hebe. A di dûa mesela desthilatdariyê û îdareyê desthilatdariyê. Ew rejîm dibêjî divê hemî desthilatdarî destê min de be, hûn wek Kurd hûn karin em karin çend heba ji we têxin belediyata de û çend heba we têxin perlemanê de her wekî ne zêdetir hemî îdareyê dewletê divê dîsa têkeve destê be. Xala sisiya mesela dahatûyên petrolê ew dibêjî divê ji destê Emrîka derkeve hemî dîsa vegere destê rejîmê û rejîm wê ew yanî karib pera ser bike li hemî herêmên Sûrî û herêma Cezîrê jî yek ji wa ye. Bi gumana tu pere nakevin destê perê petrolê nakevin destê rêveberiya xweser wê hemî destê rejîmê de bin. Mesela ya çara mesela fêrkirina an jî telîm jê dibêjin fêrkirina ya di dibistana û zangoya de ew dibêjin em karin derfetê bidin zimanê Kurdî ku li hin dibistanên herêma Kurdistanê herêmên Kurdî bên xwendin her wekî din jî di zangoya de em bikin wek madayekê ew jî wek zimanên ebrî wek zimanên êdî tir karin xelk bixwînin di zangoyê de. Mesela pênca peywendiyên ji derve. Peywendiyên ji derve dibêje hemî divê destê rejîmê de be, Beşar el Esed ew serokê vê komarê ye û ew xelkê tayîn dike wekî temsîla vê peywendiyên ji derve dike. Lê belê rêveberiya xweser lê vedigerîne dibê na îro roj gelek em bêjin bîroyên wa li Ewropa çêbûnin, têkiliya wan û diplomasî çêbûnin bi Rûsya û bi Amerîka re û bi gelek dewletan divê ber bi çav vê meseleyê bistînin. Ev pênc xal li hev dû nekirinin û ana hevalek dijî nivîsandibû li ser ekranê talîqa wê em bê guman em ê komentarê hemî hevala jî bixwînin. Hevala Neceh Hovik danîbû digotî baweriya min di dijbîna dawî ya rêveberiya xwe bi rejîmê re ew xwe vekişandiye ji Şamê gotiye ev civîn neçû serî û nare serî ji ber em gelekî dûrî hev in. Min dixwest ez vê bêjim. Belê fermo Belê beya, beyanekî wana duî ew kî de îro hebû ê ê PYD. Yani tiştê te kerem ke yani ya Deqekê. Bre kerem ke. Yani ê me yani wek dîtina me heta îro rejîm tiştek bi ser erdê pratîk ku bira bixwaze çareserîkê ji mesela Kurdî re bike ebeden nedaye nîşandan. Em jî wek beşek di nav miletê Kurd û xwediyê projeyek netewî Kurdî rejîm vê rastiyê jî zanê. Evê gotegotin timam rejîm dixwaze wek berê tiştekî nû tereh nekiriye tenê ev leşkerê ku ê YBK ê bi PYD ve dixwaze rengekî ji wan re bibînê û wana jî bixê beşek ji leşkerê xwe ê hikûmetê careke dî meselê neftê vegerênê zimanê Kurdî hê eva ku mu'temerê wa ê di salê da zarî de çêbûyî û vir de xalek çê carekê danîbûn û bi zimanê dayikê bê xwendin di merhela îbtîdayî de tiştek heta îro rejîm nedaye nîşandan. Ne meselê projê carek dî dubare dikim ew ê unsurî ser Kurda, ne mesela zimanê Kurdî, ne mafê miletê Kurd, ne heremê Kurdî, ne miletê Kurd tiştek ji wê li cem rejîm nîne. Yanî heger bixwazê yanî miletê yanî hêzê Kurdî xeyrî mesedê xeyrî qesedê yanî PYD jî nexwestiye danûstandinê bi kesekî re bike ew jî netîce her carekî gefê Tirka 2019 jî ev mesele kirin û niha jî yanî meselê evê gefê Tirka ew jî dixwazê fişarê bike li aliyê qesedê wa û karibê hinek tişt destê xwe bike. Ema rejîm tiştek ti proje bi çareserkirina mesela Kurdî cem rejîm nîne evet. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî tiştek lê zêdekî wekî din hebe? Na bawer bi tiştek wiha bû me got yani bawerî ew bawerî bi rejîmê ez jî dibêjim bawerî bi rejîmê nayê îro ro heta îro ro piştî 11 sala ji vî şerê eger an jî şoreşa Sûrî paş re bû şerê di navbera rejîmê û û hêzên çekdar mentelîtêta rejîma Sûrî nehatî bi yek santîmê jî nehatiye guhertin. Îro ro xwe dîsa dibîne wek berê hemî di herêm divên têkevin destê wê ew wek diktatorekî li Şamê hemî xelkên li Sûriya ku 12 milyon tenê manin têxibin destê xwe de û herek heger zimanê Kurdî ji ber ev 11 sal ew herêm di nav destê wê derketî xelk mafê xwe bi dest xistine belkî eger zimanê Kurdî pêk werîne an jî derfetê bide bi rengekî ji renga hew ne zêde. Belê. Ena axir meriv ku beyana Sed rast e. Yani ew her çend dibînê komîteya destûrî Belê. Ku meriv beyana Erebî bê, zimanê fermî el zimanê Erebî bê. Yani ev reng timam yani ê got tenê mesela Erebî Erebî ew jî xwe pê xwe dixumênê carekê behs û carekê dorayî wekî. Tiştek li cem wanî nabe. Belê spas kek Fêsel. Fermo kek Mêrdo. Berê pirsa min ew kê ê fesla Yusuf ev bû ku ku digot tê da dibêje meriv baweriya xwe bi ew kê nayê. Mîna ku çawa di binî de hinek tişt hatine xeberdan lê dîsa jî meriv pê bawer nake divê kes pê bawer neke. Wisa tê fehmkirin ji bo wî min pirsî. Carek din em ê em ê wê bixine mêvan em ê ji wî bipirsin. Çê dibe em ê bixêr cara dê em ê wê bînin. Belê. Ser xwişka Fêsal fasla. Belê gelekî spas em derbazê mijara xwe çara dibin. Belê fermo. Belê cenabê we jî agahdar e ku serokê Amerîka John Biden demekî hat bi dewletên Ereba re civînekî taybetî çêkir ku ava gelek sal bû ku dewleta Amerîka tiştek wisa nekiribû lê Biden hat bi wan re yek û yek û xeber da civîn çêkir. Di wê de Biden behsa tiştekî kir ya jî li wê eşkere kirin ku got Em li Rojhilata Navîn naçin, dernakevin. Em li vir in. Hûn dizanin di pêşî de Trump xwe hazir kiribû ku ji Rojhilata Navîn derkeve. Hêdî hêdî dest pê jî kiribû, ji Iraqê jî nîvê eskerê xwe kişandibû. Lê anha tiştekî din derket ku dibêje em ji Rojhilata Navîn dernakevin. Di Rojhilata Navîn de mesela Sûriyê jî heye, Rojavayê Kurdistanê jî heye. Û niha li wê aktîv e jî. Îca em nizan ez dixwazim bipirsim ji cenabê we ku di wan civîna de behsa Sûriyê hate kirin yan nehate kirin, eger hatibe kirin bi çi awayî hatiye kirin, bi Ereba re bi çi awayî li hev kiriye ya jî li hev nekiriye belê. Belê. Kak Fêsel ez ê pirsa Kak Mirza dubare bikim ji te re. Berî her çi sebînim ser ekranê. Ew dibêje mesela hatina Biden û civîna wî bi dewletên Erebî re wek got siyaset Amerîka berî heta dema Trump dixwest derkeve ji hemî welata ji Rojhilata Navîn beşek ji leşkerê xwe ji Iraqê vekişand. Ez bawer im ji Efxanistanê ji xwe bi taybetî xwe vekişandiye. Lê belê Biden hatî dibê na Ev herêma Rojhilata Navîn em hertim em ê tê de bin û bi quwet ji ber em xwediyê wê nin. Kak Mîrza pirs dike dibê di wa civînê bi Ereba re gelo behsa Sûrî hatiye kirin û eger hatibe kirin bi çi rengî be û ka rola me an jî dewra me wek Kurd di wa civîna de hebû an tune bû yanî ew behsa Kurda jî hatiye kirin an na. Fermo. Spas yani ya talî ez dixwazim bêjim mesela Kurdî û dewra Kurdî jê mixabiniyê tiştek nebû tê de yanî na û mesela Biden hatiye yanî dewsa wa biryarê got Trumpî dayî ya got îro ew rêvebiriya û hinek meselê wa ê berlemaniyê cemhûriya jî ê wek Lindsey Graham û êdî û êdî tê yanî şaştiya wa biryarê got yanî dîtine no ne karê me ê yekemîn divê Rojhilata Navîn bê dane nîşandan ku Rojhilata Navîn Ne wilo meselek sehl e yanî pê wêne heta geha hedekî divê mesela niha şerê di navêna Rûsya û Ukrayna ya ku bûye navêna Rûsya û dewletê xerb timamî û serektiya Amerîka yanî mesela Rojhilata Navîn hege ne beşek bê sereke ku alîkariya kîje alî bike wê gelkî zehmet bê. Biden ew hatin piştî helwesta hinek va dewletê Xelîc û êdî û êdî tirê ê ku heta rê vekirin têkilî û peywendiya bi Rûsa re û Sînê re û bi heta hineka ji wan bi Îranê re jî. Îro Biden tê dixwaze bi va dewleta re careke dîtirê ew rengê ku xwestin berê Rojhilata Navîn ew giringiya ku lazim e davanê de careke dî vegerênê û careke dîtirê peywendiya bi wa dewletê ew ê xasten ê neftê û xeyrî neftê re careke dîtirê xurtir bike. Lê mesela mijara Sûrî û ser wed'ê Sûrî yanî hate îsarekirin bêhtir hinek dewletê xelîcî bi taybetî Qetar û hineka ji wa îsare kir lê ne ew bûya serekî ku biryar tê bê tê de bê standin careke dî bi xêzê pehn hate sekinandin ser ku divê çareserî bibe. Bêtir hatina Biden ev bû, ya dîtirê jî mesela tevlîkirina Îsraîlî ku tevlî va dewletê Ereba bêhtir bi temametî bike û karibê yanî meselê ew asarê herba Ukraynî Rûsî em nav lê bikin karibê ew tiştê ku va dewletê Ereba xwestin wilo dar bi di nêvî de bigirin rêkê jê re bibînî. Lê wê ev mesar heta kîja derecê guhdana Amerîka bi Rojhilata Navîn yanî bûyerê ku çêbûn di qonaxa derbasbûyî de tê nîşandan ku ev der bê Amerîkana nabê yanî ev Rojhilata Navîn û ji Amerîkana re jî ku karibê mesarekî bira ew xwedî rol bê xwe ji Rojhilata Navîn bidê alîkî gelek bercewandê wê wê bêne lêxistin. Belê gelekî spas kek Hesen. Tu dixwazî tu bersiva min jî bibî zahan min kek. Belê belê. Belê kerem ke. Ha kerem ke na. Tu sax. Ew tu sax be kek Faysal. Ew bi xwe projeyek wek me got Amerîkî ye ew dixwazin Rojhilata Navîn dîsa vegerinê û bi hêzeke xurttir. Ji ber ew dibînin eger Rojhilata Navîn bi vî rengî bimîne Rûsya û Sîn karin destê xwe deynin ser hemiya û wê çaxê ji wan jî zehmet dibe bi taybet mesela petrolê ew gelekî giring ji Amerîka re ku dewletên Erebî bi taybet Siûdiyê petrola xwe bide Amerîka an jî bifiroşe Amerîka tenê nefiroşe dewletên dî. Ew dibêje meşrû'ê me yê projeya me yê Amerîkî ji bo ku ev kenalên avê her tim ji me re vekirî bin, tîcareta cîhanî ji me re hebe û rola me ya herî mezin tê de be. Wekî dijî min got ew dahatûyên petrolê be tiştin dibin gerek kayê Amerîka jê hebe bê çendî jê sûdeyekê bigirin. Derbarî Sûriye gelek dewletên hazir bûbûn di civîna Biden gotin çareserkirina siyasî divê ji Sûriye bê dan her wek yanî helwestek bû helwestek lawaz bû fidyok bû yanî bi rastî min postek daxist jî Min got mixabin yanî îro ro ewqa mirov hatin tarawgehkirin û meşextkirin û kuştin li Sûriya kesek li ser ranewestiya lê bi xuyayê dewletên Ereba jî weke Amerîka li berjewendiyê xwe tenê digerin yanî îro ne xema wa yê Sûriya û li Yemen û li Lîbya çi bi serê wa tê û miletê wê tê ew ne gelkî derd dijwar e. Lê belê tiştek helwestek hebû ya Biden derbarî Iraqê. Dema ku got divê Iraqek yek serbixwe be, yek xak be û Herêma Kurdistanê jî tevlî wê be. Yanî ew sîgnalek da Kurdistana Başûr bi angoya îro ro. Kurdistanek serbixwe di vê dema nêzîk çênabe. Hûn îro ro tevlî Iraqê nin, hûn ê bi Iraqê re bimînin ser xakeke yek xak. Lê belê tiştekî dî got, got mesela terorê jî, anê bikaranîna Kurda li dijî terorê ew kare bîne, yanî bîne holê, an jî heger guh bide Kurda di pêşerojê de, ew mesela kêmanî Rojavayê Kurdistan, petrol li wir heye, ew ê petrolê têxe bin destê xwe, nekeve destê Rûsya an destê rejîmê an destê heta Îranê û wekî dî jî heger Kurd heger Kurda kar bîne an jî fêdeyekê ji wan bikire ew ê dijî terorê kar bîne. Bes ew jî nehat gotin her wekî dî jî ew dibînin Kurd tenê taybetî li Kurdistana Rojava wek leşkerên li bin daxwazê ne. Wexta wa bixwaze wê bibin leşker li dijî DAIŞ, wexta wa naxwaze berjewendiyên wa yî pepûkî pîsik pêk tîne an dibêje wa em we diparêzin. Belê. Belê. Gelek spas. Em zanim birêz Feysel Kak Feysel dibêje yan ne eger ne em derbazê xalekî din bibin. Ne yanî tiştê te go ez jî tekez dikim li ser. Yanî tiştê go li Cedde hat diyarkirin, hat gotin û hat diyarkirin. Yanî mijara Sûriya tê de ne sereke bû. Hat gotin yanî bêhtir ê Qetar li ser sekinî. Ji bo em zanibin jî yanî dewletê ku hedir bûn ê Xelîc piraniya wan a sefaratê xwe, konsulyatê xwe li Sûriya vekirine. Heta Misr û Urdun jî. Û dewletên yanî wizarayê wa ew ê wa di navêna wa û Sûriya de. Yanî bêhtir ê ku ev mesele li ser sekinî bêhtir Qetar bû. Û îdara Amerîkî nehatibû ji bo mijara Sûrî yanî ne sereke bû. Mesela Iraqê yanî stratîciya Amerîkî heta îro nisbet Iraqê, nisbet miletê Kurd û qediya Kurdî yanî îdara dîtirê ya Trump di meselê wextê meseleyê referandomê arîkarî kir heta bi ew kesê heştî ku derbasî Kerkûkê û cihê dî bûn yanî çavê xwe jê girtin. Ew stratejî nehatiye guherandin, ewa ku hê divê Kurd di hundirûyê Iraqê de bin, mesela serxwebûnek Kurda yan jî mafê wan çarenûs heta îro yanî tiştekî wilo nîne. Lê alîkariyê jî dikin yanî bi rengekî ji renga ku Iraqek demokratî bê, Iraqek pêkhatê wê temam mavê wana cihkirî bê di destûr de, Têkiliyê wa peywendiyê wa jî Kurda re hene. Kurda jî yan di vê qonaxê de piştî referandomê guh din ve meselê xwe, wed'ê xwe, destûr û wed'ê wa di hundirê Iraqê de divê cihkirî bê, divê yanî weke dibêje heremê wana fîdralî fîdraliya ku hatiye qirarkirin tê de weke dibêje cîbicîkirî bê ew na temam. Temamen yanî ez jî wek te di vê meselê de ez dibêjim tiştekî lê zêde nakim. Gelekî spas kek Fêsel. Fermo kek Mîrza pirsa xwe Belê vî xalî de jî tiştekî ku em zêde lê bikin lê zêde bikin tune. Em ê derbazê xala xwe yê pênca bibin. Belê. Belê ewlekarî bi giştî bi taybetî Rojavayê Kurdistanê her wiha Sûriyê jî me gotiye di çi qonaxî de ye ku em Ji dûr ve lê dinêrin ku her roj tank e, her roj top e, her roj drona ye, her roj li Efrînê kal û pîrê Kurda tên revandin, xelk têne kutan. Li herêma ku di destê Rêveberiya Xweser de ye zarok, keç bê bê daxwaza xwe tên revandin. Werhasil aloziyekî ya jî ewkekî mezin heye û bi ser ve jî Tirkiye her ro bi tank û topa lê dixe her çend ez nizam pêwîstî pê heye ku carekin êrîş bike wan dera dagir bike ji xwe her ro li wê ye û her ro jî li Kurda dixe û li ewka dixe Rûsya jî lê dixe werhasil Bi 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 sedan bi hezaran zarok êtîm mane, li kuça mane, bê mekteb mane, bê bê ku ku pêwîstiya wan bi alîkarî, pêwîstiya wan bi xweyîkirinê heye. Ewlekariyekî ya jî rewşekî wisa heye li li ewkê û ji derve jî çar dewletên zilhêz xeyn ji wan jî Fransa û nizanim çi dest danîne ser Sûriye û bi Rojavayê Kurdistanê dê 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 eva çawa be ev ev ewlekarî. Dê heta ku û çawa biçe yanî bi vî awayî. Belê em ê mamoste Feysel bînin ser ekranê bo vê pirsê jêr dubare bikin. Mamoste Feysel kek Mîrza dibêje ewlekariya li Rojavayê Kurdistanê her wekî dijî li Sûriya di çi qonaxê de derbas dibe. Em dibînin rojane top û teqîn û kuştin û dirûna heye û zaten rewşa Efrînê hûn baş dizanin gelek astengî ji xelkê wê re hene, gefal wa dikin ev hêzên çekdar yanî rewşek aloz e û her wekî dî jî Rûsya hûn dibînin Idlibê bombebaran dike hin cara û çar dewletên mezin li cîhanê xaka Sûrî dagîr kirî bi rengekî ji renga çawa mesele derbas be? Ewlekariya li Rojavayê Kurdistan û li Sûriye di çi qonaxê de yî? Fermo. Yani ez dibêjim pirs xwe bersiva xwe didê. Yani aramî ne seranserî Sûriya û ne li deverê Kurdî. Yani ji gefê Tirkî heyv nîne go gefê Tirkî û gefê go wê êrîş kê û xelkê jî encamê êrîşkirinê li Efrînê û li Serê Kaniyê û li Girê Spî dîtine yanî tiştê ku hatiye serê va xelka. Yanî Serê Kaniyê ez dixwazim bibêjim heta niha yanî bi jimar ê xelkê ku tê de mane hindik yanî ne jimarekî gelek hindik. Efrîn jî guherandina demografî û binpêkirinê wê xuyayî ye. Li seranserî Sûriya erê li cihna jî heta ew levkirina ku nav kirine çêk bûne li Swêda û li Der'a û li cihê dîtirê rojana tiştekî cihê rehetiyê û aramiyê nîne belkî we bihîstî îro heta niha jî li Swêda meselê xelkê Swêda û tiştê ku yanî îro di nav wa û rejîm de çêbûyî. Tiştekî cihê rehetiyê û aramiyê di hundirê Sûriya de seranser nîne. Yanî xelkê ku netîca ewdayê ne aramiyê û meselê birçîbûnê û meselê meselê nedewletî ji xwe nemane û nîvê xelkê Sûrî ji xwe li derve ye. Îro yanî dengekî ku derdikeve her wextî ku karibin yanî ev dewletê evê mezinî xwedî rol karibin çareseriyek siyasî di hundirê Sûriya de bikin. Yanî kurt ez dixwazim ez bibêjim ne aramî heye ne rehetî heye alozî roj roja dîtirê bêhtir dibin girîz rojê bêhtir dibin belkî di vê qonaxa vê dema kinî ku ez bi we re cihê weke dibêjê ez cihê rehetiyê ev du car sê cara kehrebet qut dibê dêw distênê enternêt av temam yanî tiştekî ne hindik e lê tê xwestin yanî çareseriyek siyasî bibê ew jî heta niha di nêzîk de li ber çavan tiştek nîne. Spas kek Feysel. Belê. Tê derfetê bidime kek Mîrza cî. Wala ê te ye. Belê. Sax. Yê min min li vê xalê nerî bi rengekî dîtir yanî bilî gefên em bêjin Tirkiyeyê rojane û her wekî dî jî ev bombeyên ku li ser Idlibê dikevin ji aliyê rejîma ji aliyê Rûsya ve her wekî dî ji kuştinê ser destên çekdarên Îraniya ve li dijî xelkên Sûrî. Îro ro min raporta xwend ji alî saziyeke Holandî ji sed rûpelê bû li ser rewşa ewlekariyê an aramiyê li Sûriyê diaxive. Ew raport xalin wilo taybet min jê hilbijartin. Raport li gulana 2021 heta gulana 2022 çi dibêje? Dibêje berî her tiştî yanî krîza aborî heye tiştekî gelekî dijwar li Sûriye. Not sedî ji xelkên wê di bin xêza belengazbûnê xwedî dibin. 12 milyon însanê ku îro re bes tenê li Sûrî manin, berê 23 milyon bûn, 11 milyon jê derketin ji derve, tawargeh bûnin û heyê hatin kuştin û ya hatinin dûrkirin. 12 milyonê di hundirê Sûriya de Hemî kes, hemî 12 melyon nikarin nanê xwe yê rojane peyda bikin. Dêmek ew hemî di bin xeta, di bin xêza birçîbûnê wekî dijî xeterbûnê ye, endovibûnê. Dibêjin ji bilî wilo xelkên di hundirê bajar de, di hundirê welat de her dem ji alî rejîmê ve, ji alî rejîmê ve û ji alî hêzên opozisyonê jî û ji alî rêveberiya xweser. Binçav dibin, te'da li wa dikin, wa direvînin, wa dixin zîndana de. Yanî ev hemî di vê raportê de hatî nivîsandin û taybet taybet mesela rejîmê ev kesên ku dixwazin vegerin Sûriya û dibêjin aramî heye li Sûriya, dibê em şîretekê li wa dikin kes ji wa venegere. Dema ku vedigerin rejîma Sûrî gelek te'da li wa dikin û wa dixin zîndana de û ew gotinê ku dibêjin aramî heye û her tiştek ser we tune ew hemî derew e. Heta di vê raportê dibêje Amnesty ev tekez kiriye dibêje kesek ji we venegere kesê penaber û dibêje welatên ku penaberên Sûrî li wir in kesek ji wa venegerînin Sûrî ji ber aramî li Sûrî tune û rejîm derewa dike aramî li cem tune dema ku kesekî penaber vedigere Sûriya Dikeve hepsê, te'da dixwe, gelekî wî êşkence dike. Belê. Belê. Belê gelek spas. Kak Faysal dixwaze tiştek tiştek lê zêde bike nizanim heye tune eger na em derbazê xala Ew ê ku bêjin aramî Sûriya heya belkî berjewendê hinek kesê va dewlet in ku koçber diçine wa dixwazin bi rengekî ji renga xwe jê xilas bikin. Bi rastî ew jî tiştek navê exlaq tê de nîne, ew ê ku niha dixwazin bi rengekî ji renga xelkê pêşwazî nekin yan jî dixwazin hineka vegerênin. Yanî ew ê ku dibêjin aramî heye ez nizanim li ku dibê aramî heye. Aramî tenê yek sax bî. Yanî hinek tiştê di nav destê me de û hûn jî dibihîzin li Şamê belkî paytext e 24 saeta meselê xizmetguzariyê ji xwe kahreba, av, heta hinek hene yanî mesela ji cîkî nema karin herine cîkî ji ber bihabûna servîs û wana. Qasî wêne hinek hene yanî ê ku karin yanî bişixulin sê kara dikin ya karin xwe meîş bikin ya nikarin xwe meîş bikin. Yanî ez naxwazim vê gotinê di civata we de bibêjim. Yek ji karê ku xelkê Sûrî îro peyde bûye ew li nav wa tiştê ku xelk davêjê malê xwe paqij dikin hinek diçin li nav digerin yanî bûye wek mehnekê hinek ji bûne mutaat ji wa re. Bi qasî wêne jî heta îro li va deverê ku Îranî tê de grûpê Îranê tê de yan jî li deverin ku ev grûpê bi dev Tirka ve yan jî li va cihê dîtirê heta li Der'a û li Swêda wana heta îro Li dora hinek heremê li dora Helebê, li dora Hims û Hemayê yanî rojane kuştin û wêrankirin û talankirin heye. Li vî heremê me ev ji 2019 û vir de mesela Serêkaniyê, Serêkaniyê û heremê bi derve beşer tê de nemaye timam koçber in li vir û li dera ha. Bi qasî wêna jî gefê got merahlê tarî de Evê gotibin, bawer bikin heger sînor vekirî bene xelk kesek nedima. Te aramî em ji wextê em vê dibêjin te wek birederekî te baş got lê ez vêna tekez dikim û di hundirû de heger îro rê vebûbane û ev cihê mixabiniyê yanî cara talî cenabê serok digot ke serok Mesûd digot yanî wextê tê behskirin hûn behs dikin dilê min dişewite yanî hûn karibin bi erdê xwe ve bimînin cihê mixabiniyê yanî îro Wed'ekî gelek xirab e. Wed'ekî wextê ku tu yekî re jî dibêje ya exî bimêne û û dernekeve, yek jî zanê wê çi bersivê bidê te. Wed'a gelekî nexweş e û ew bû di hinek gund de yanî topbarankirina Tirk herol cîkî û cihê dîtirê û cihê dîtirê yanî ti rehetî nema. Belê, spas kak Fêsel. Kak Mirza pirsa xwe ya dawî bik. No pirsa min ê dawiyê divî de na ê ê ew kê em xala xwe dawiyê em werne xala xwe dawiyê xala şeşa em dizanin ku demekî dirêj e ku ene kese dixwaze kongra xwe bike ya jî dema wî êdî derbas bûye ku dixwazin kongrekî bikin belkî di wî kongreyê de xwe nû bikin jiyanekî ya jî çalakî ya jî ewkekî baştir derxin. Lê ev kongre dixwazin vî kongreyê li Qamişlo bikin. Êja di serê merve de tişta çêdibe bi vî îdareya ku anha li Qamişlo heye aya enekese dê bikaribe li wê kongra xwe bi asanî bi dilê xwe bi hemî endamê xwe bikaribe çêbike. Birêz Mamoste Feysel yek ji wan çalakvanê enekesê ye ya jî endamê enekesê ye. Eger bikaribe li ser wî ji me re hinek tişta bêje gelek baş dibe. Spas kek Mêrza. Ez ê dubare bikim pirsa te ji bo kek Fêsel. Kek Fêsel li behsa ENKSê dike kongerê ku wê li Qamişlo li dar keve. Kek Mêrza dibêje di bin hê di bin siya rêveberiya xweser gelo wê ENKSê karibe vî kongerî bi hemî endamên xwe partiyên xwe vî kongerê xwe bi rehetî li dar xe wê karibe reformekê an jî nûkirinekê di hundirê ENKSê de bixuliqîne Bi gelemperî derbarî kongerê we, kongerê ENKS'ê yê ku va roja wê li dar keve, çima Qamişlo, gelo hûn ê karibin li dar xin an na? Fermo. Spas. Yanî sê kongir li dar ketina ê netewî kurdî yek, do, sê li Qamişlo me çêkiriye. Derveyî Qamişlo çênebûye. Carna jê jî Yanî mirov dibihîzê ji hinek kes ez nizanim belkî nizanin. Yanî dine xuyakirin wek heno Encûmena Nîştîmanî Kurdî serkerdeyê wê jî timam derve ne ya xî wela em timam li hundir bûne. Yanî belkî şixulekî bi nexweşîkê bi karekê yek ji me derdikevê lê ti carî em ji Qamişlo derneketine. Yani di do civatê me yê encûmenê jî ser rêgirtin li pêşiya grûpin bi dev PYD'ê ve qonaxa derbasbûyî de lê her wextî me çêkirine tev astengayiya. Me nedane paş civatê Encûmena Nîştîmanî Kurdî ya Mîndariya wê giştî civatê wê yê partiya me ber pê de. Îro jî yanî wextê em kongreyê çara dixwazin çêkin piştî heft sala nerêdan di wextê wê de careke dîtirê em ketin hundir wê hola ku em î tê de çêbikin nîvê endama jî ketinê û me nakin. Îro jî em di qonaxekê de ne belkî ne qonaxa wek berî da yanî sala 2017 bû wextê ku me xwest em çêbikin 2016 û me nekirin. Îro wed'ekî dîtirê heye em wilo ava dikin ser wî wed'î ku tê xwestin ev mu'temer erêkirinekê xurt û piştgirtinekê bike ku yek helwestek kurdî hebê. Nebê yanî sebebek careke dîtirê ku nakokî û tiştê jevketina hey xurttir bibê. Em ber pê din yanî îro ew sê gol vê dê Emrîkî li vir in berî çendrokî Fransî û êdî û êdî tirê ku bira bibê piştgirtinek ji Kurd û yek helwesta kurdî ku em karibin dengê xwe bikên. Lê em ê li Qamişlo çêkin yan na em ê çê bikin û em tênin bîra biredera û kesê me welatliyê me wextê me dest dan û standina jî kir çavdêriyek Emrîkî destpêka wê daxuyaniyek hebû ino karibê ecwayê baweriyê ser meseleyê girtiya ser meseleyê serbestbûna karê encûmenê çûn û hatinê we kesek ji wan neyê girtin kesek ji wan neyê yanî dan û standin bi wara ser karê siyasî em ew daxuyanî jî sala çûyî balyozê Amerîkî navê xariciya Amerîkî birêz Mezlûm Ebdê timamî îmze kirin grantî da. Em îro jî naxwazin ku nakokî zêde bibin, ew kongir li dar kevê, em dibînin wê xurtayîk bê ji Kurd û miletê Kurd û qediya Kurdî û yek helwesta Kurdî re. Lê li dar jî nekevê, ne manaya Encûmena Niştimanî Kurdî wê dev ji karê xwe berdê, ne em wilo bawer in çi riyê me bê, em li ber me ye, em karê xwe ji bo miletê xwe, ji bo qediya miletê me, ji bo yek helwestê em ê nedin paş û em ê tê de em ê wek bê karê xwe bikin. Di bin çi seyê de bê? 2010 yanî 2011 hê rejîm mewcûd bû, Kongreyê Netewî ewil çêbû. Û ji bo ilm yanî bajarê Qamişloyê heta niha jî yanî rejîm hê murabba li emnî û cih tê de hene. Lê em wilo yanî ber pê didin ku ev kongre birar û pelek bê, xurtayiyek bê ji miletê me re, ji qediya miletê me re, ji yekhelwestê wî re ku em karibin bi koçberê xwe re, bi kesê xwe yê ku çûne derve re em bisekinin. Yanî îro xelkê me, koçberê me yê ku çûne derve ji netîca muana kêwana hê dengê me zeîf e ku em karibin bigihîne dewletekê ji wan a wê ku dibêjin aramî heye eleleqel tiştê ku Kurda ve girêdayî. Na em musir in û em tekez dikin ku demek nêzîk de em ê kongrî li dar xin û em ê wilo jî ber pê bidin ku bira yanî rê li pêşiyayê neyê girtin ji ber ku rê li pêşiyayê bê girtin beşekî fera ji miletê Kurd tê rêxistin û bêhtir nakokî xurttir dibe. Derbarê nû nûjenkirina ENKS'ê reform an jî nûkirinek wê hebe di vê warî de, di warê siyasî de, di warê saziyê de. Belê, yanî me ber pê daye niha nerînek siyasî her heft salê ku derbasbûyî timam em zanin gelek. Tiştê ku di hundirûyê welatê Sûriya de çêbûn, ser mistewa rejîm yanî kongrê me cara dîtirê wextê me çêkirî hingî Rûs nehatibûn Sûriya. Hingî Îranî nehatibûn Sûriya. Bi vî rengê ku niha. Hingî deverên Kurdî Tirkiyê neketibûnê de. Hingî heta Amerîkan jî giraniya wan ne wek niha bû. Bi qasî wê ne ev timam meselê ku rejîm û tiştê ku kirî û destê xwe danî ser gelek ciha, bi qasî wê jî opozîsyon ewa ku 122 dewleta piştgirtina wê dikir îro wed'ekî dîtirê. Ev timam siyasî yen em ê ser bisekinin, meselayek helwesta kurdî em ê timamî ser bisekinin. Ev aliyê siyasî gotin jêr nabê, em ê ser bisekinin û lêvegerek baş wê li ser wê hebê, wesîqek me yê siyasî heye. Mesela rêxistinî û nûjenbûna ofîsê wê, dezgehê wê, em yek ji biryarê me ew e ku çê nebe Fêsel filan filan her yekî tesrîhekê bi serê xwe bide, wê zimanekî tenê ê encûmenê hebê, tesrîha wê wê ew bê ya zimanhalê encûmenê, bi qasî wê ragihandina wê em ê xurttir bikin, bi qasî wê me gotiye heta meselê serokatiya ofîsa, serokatiya encûmenê aliyek muesesatî teşarukî temam wê jê re bê dîtin. Ev niha heta îro ser reşbeleka me gotiye, em wilo ê bîne jî li ser erdê em karibin cîbicî bikin û em ê ku di nav de em temam jî bi hevdû re piştgirtina hevdû bikin ku em karibin cîbicî bikin. Û wilo jî xwestinek me heye di daxuyaniya talî de ku kesekî li derve û hundirû nemênê illa bi tevlî bibê bi raya xwe, bi dengê xwe temamî tevlî vê bibê ji ber ku em dibînin encûmen ne milkê partiyekê ya kesekî ye, ma wilo jî xwestiye û em ê ber pê bidin, rojê tê ku em karibin bira vê encûmenê bixine nav nîşanek ji dengê miletê me re li derve û hundir. Gelekî spas Kek Fêsel. Kek Mîrza tê derfetê bidî min ku ez hinkî wilo êrîşê hinekî pirsê me hinek dixwazim provoka bikim. Zanîbû, zanîbû. Dixwazim provoka bikim. Ji bo ez pirsa xwe bikim paşê tu pirsa xwe bike mamoste. Baş pirsek mamoste Mîrzayê de bik mêvanê xwe. Pirsa min ew e yanî heta na ava ava çend sal e ku em dibihîsin ku rêveberiya xweser rê nade ku ene kesel wê karê xwe bike. Her carekî ku karekî dike bîroyê wî tên şewitandin, xelqê wî tên girtin, nizam çi dibe û çi dibe û çi dibe û nikare kar bike. Gelo ji wê Ew kekî bihîstine ku niha dibêjin îlla em ê biçin li wê kongra xwe bikin û wek mamoste birêz Feysel dibêje em ê li wê bîroyê xwe bi giştî vekin û bi giştî em ê li wê çalak bibin. Derfetekî wisa ji ku hatiye? Belê. Kak Feysel ez ê pirsa Kak Mîrza dubare bikim. Dibê wek ku em dizanin Rêveberiya Xweser tu carî derfet nedida ene kesê ku karê xwe yê siyasî hundirê welat bi rehetî bike. Û gelek cara me bihîst der mektebê wa bîrewên wa hat şewitandin, gelek cara hevalê wa hatin girtin û binçav kirin. Yanî gelek astengî ji war dixuliqandin bo karê xwe nekin. Îro ro hûn bi eşkere dibêjin em ê kongerê xwe li Qamişlo li dar xin û em ê serbestî bikin. Gelo tiştek li ber guhê we ketiye, kesek garantî dayî we ku wê piştevaniya we bike dijî gefên rêvebiriya xweser? Heta niha yanî ez bibêjim tiştê ku em li ser ava dikin Piştî salekê ji dan û stalina navbêna me û PNK'ê ya ku PYD'ê Bedî rêvebirî em ne bi rêvebiriyê re din û distênin, em bi PYD'ê re din û distênin. Me salekê bêtir da û stand û piştî wê jî me têkiliyê me bi ê ku grantî dayî wa dan û standina birêz Mezlûm Ebdê û Amerîkan têkilî qut nebûne. Em ava dikin ino ew tiştê ku me lev kirî di qonaxa piştî kongir de ku bira bibê ewa ku xelkê timamî got tiştekî baş e û pêwîst e. Nerîna siyasî ku me lev kirî 11 xalê wê yan jî di meseleyê lêvegera kurdî bilind de timamî ku piştî vî kongirî bira cîbicî bibin yanî ne careke dî bikevê pişt me de û ê ku girantî dayî part di meha şeşa de Xariciya Amerîkî û Mezlûm Ebdê imze kirine yanî ku nêzîkî encûmenê karê me encûmenê civatê wê tiştê wê nebin. Îro jî wextê em dibêjin em ê bikin, yanî wextê ku me niha jî ku ji kak Mîrza re yanî hege dengê min dikê, yanî erê me niha kongir kirin berê lê civatê xwe me dikirin. Civatên ji bona nîştîmanî kurdî yeke tenê jî me nedaye paş de. Ê emîndariya giştî me nedaye paş. Ê parçe erê astengayî hebûn û cihê mixabiniyê wextê em dibêjin em dibêjin mafekî me yî normal e wextê em bikin ne em dijî kesekî dikin û em xwediyê cihê xwe ne û em ser erdê xwe ne yanî em ne yanî dijîtiya kesekî dikin û em wilo bawer in piştî ku min got ev pêş pêşhatê ku çêbûn û di welatê me de Emrîkî li vir in, hevbendiya navdewletî li vir e, Rûsya li vir e, Piştî ku heremên me ketin destê Tirka û grûpatê bi dev wa ve îro Îranî ne, careke dîtirê jî em lê nevegerin ku ew kêmayiyê mezinî ku derbas bûyî girtin û meka ofîs çi hatine şewitandin careke dî dubare nebe ku ew kongre li ser bisekinê çilo hege îro em hene çilo em xurtir bibin em qediya xwe bidine pêş em ne hevdû tune bikin. Kesek nikare keskî tune bike û tecrîba me derbasbûyî bê tê nîşandan. Na, îro em ava dikin ser hebûna xwe wek Encûmena Niştîmanî Kurdî di nav miletê xwe de, îrada wî miletî ku ber bi yek helwestê tê, em ava dikin pêşhatê ku di welatê Sûriya de çêbûyî li heremê me Emrîkî îro ewa ku girantî dane û bi qasî wê jî Berêz Mezlûm Ebdê wana ya ku berî du sala me bi hevdû re kirî ku careke dîtirê xira nebê. Erê danûstandin sekinîne lê îro jî Emrîkî li ser dişixulin, xeyrî wa jî li ser dişixulê ku careke dîtirê lêvegerek çêbibê ku em ser masê karibin bira em berpirs bin di ber miletê xwe de bi yek zimanî em di cihê navdewletî de biştexin. Spas. Spas Faysal. Bi vî awayî mamosta ez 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 ya xwe bêje. Belê tu yê ya xwe bêjî ez ê ji te bipirsim bi dîtina te eva eva te wê maneyê ku garantiyekî girtine. Bê guman dema ku Kek Fêsel bi vî rengî daxive wê garantîk hebe. Yê me bêjim tiştekî dî ez ê tiştê xwe bêjim. Belê. Dema ku anekesê biryar dayî ku kongerê xwe li Qamişlo li dar xe ew tehediyek mezin e bi rastî yanî dijwariyeke tundiyeke ji cem wa nu em xwediyê vê xakê nin em ê kongerê xwe li dar xin çi bibe bela bibe rêveberiya xweser çi dike bela bike. Ev tiştekî gelekî baş û pozitîf e ji aliyê anekesê ku ev biryar dayî. Lê belê gumana min û gumana gelek hevalê me yê ku dinivîsînin dibêje kek Serok Mesûd Berzanî ji war gotiye Divê hûn li ser xaka xwe vî kongerê li derxin. Îro rokek beyanekî beyanekî belê beyanekî rêzdar Mesûd Berzanî heye wisa. Min ê jê bipirsiya min got bise derbas kim belê. Belê yanî kek Mesûd karîbû kongerek gelekî mezin û bi ragihandinek gelekî berbiçav li Hewlêrê ji war li dar xistana û bi rastî jî wê caqê wê gelek em bêjin resîdê enekesê bihata hildan lê belê na heger wê derfetê bidiwa wê enekesê biewidin hertim wê kongerê xwe ji dervî welat bikin. Ewî xwest ku kongerê wan hundirê welat bê da ku bi hundirê welat vê bên girêdan. Yanî helwesta Kek Mesûd gelekî balkêş bû û di cihê xwe de bû ku ji enekesê xwest ku kongerê xwe li hundirê welat bikin. Ne kongre mamoste ne kongre tenê got xaka xwe bernedin. Belê xaka xwe jî bernedin bêguman. Wisa got. Belê. Ez wilo dibînim yanî li gor xwendina min ji meselê re reformên ku di hundirê enekesê wê çê bibin kongerê de ku hat li darxistin û li Qamişlo wê ne çendî wilo berbiçav bin an jî guhertinek mezin be. Wê guhertinek hebe wê 10 prosent tenê be ew ne zêdetir. Çima? Îro ro kek Fêsel dibêje em ê hin gelek kesê ku bixwaze têkeve vî kongerî û beşdar bibe û kar bike ehle û sehle pê be. Lê belê ez dibînim na ne wiha ye. Kesên serbixwe bi taybet kesên serbixwe gelekî piştguh kirin hene kesê. Yanî dema tê bîra min dema 2012 kongerek li Hewlêrê çêbû ez hazir bûm tê de kek Mesûd Berzanî hazir bû got Got ev tevgera kurdî ya siyasî ya Kurdê Sûriyayê, Kurdê Rojavayê Kurdistan gerek 55 prosent ji kesên serbixwe be, 45 prosent ji partiyên kurdî be. Lê mixabin va partiyan destê xwe danîn ser hemî tiştî, kirin. 99 faslê 99 wek Beşar El Esed hemî tişt xistin destê xwe de, ti derfet nedan kesên serbixwe, bi rastî jî kesên serbixwe û akademî gelek ji dervî tevgera kurdî ya siyasî henin û gelek dilê wa dişewite ji hundir û dixwazin karekî baş bikin ji miletê xwe re lê mixabin va partiya derfet neda îwa. Yani ez vê dibêjim da ku paş re em bersiva Kek Feysel bibihîzin. Yani biryarên meselên em bêjin yê Misîrî divê kongerê di bê danîn bê xwe bê stendin ew jî ez bawer im di gel ku wek ku Kek Feysel anî ziman gelek guhertin hatine kirin. Ji kongerê dawî heta îro ro Rûsya ketiye holê, Îran ketiye holê, Tirkiye gefên Tirkiye, Tirkiye danî destê xwe li ser Serêkaniyê û Efrînê gelek guhertin çêbûne. Eger va hemî gengeşe bikin. Xirabtir in mamoste. Bêguman. Wê çaxê barê wa girantir bûye. Barê wa girantir bûye bêguman. Eger îro ro ne li gor vê demê bin wê ene kesê gelekî li paş bi wê xelk wê gelekî xwe ji dûr bikin. Em ê yana ji derfetê bidin wî ka bê ew çi bersivê dide. Dibêjin berî wê ez ji bîr nekim. Belê, fermo. Yani di wextê astangariyê û di wekî dî de yani heta me nikarîbû yani ew dergehê fermî ku Serok Mesûd vekirî wextê em çûn derve û em dihatin û karê me û ewna bawer bike cihê ku ne li ber çav û bi şeva em çûn û em divegerahan careke dî em divegerahan welat. Yanî mesela kongir û lidarxistinayê berê ku cenabê serok bêjê. Yanî ê nûnerê wî ê ku me dan û stanin bi hevdû re kirî yanî her wextî yanî raya me guhdarî dikin û dibêjin tiştê ûn dibînin yanî em em ê cîbicî bikin. Yanî her wextî biryara me ew bû yanî ji bo ku em munsif bin û ê me Em li ti dera çê nakin ku ne li Qamişlo bê. Tevlî em jî zanin yan li paytexta Kurdistanê li Hewlêrê ya li Dihokê ya li cihekî dî tê propaganda û ewna wê xurttir bê wê meztir bê. Lê îro jî wek berê sê kongir me çê kirî axirê wê 2015 bû û wextê ku nehiştin çê bibê 2017 jî me çû li cihekî nêzîkî Qamişlo çê kir. Civata encûmenê ya ku me îtîbar kir wek kongirekî ile me çê kir yanî piştî heyvekê ji me nayê. Me biryar ya me bû ya encûmenê bû û me got û Serok Mesûd piştgirtina wê biryarê kir. Cenabê wî ne no got hûn herin çêkin na yanî ez bawer bikin heger me xwestibane na li cem cenabê Serok Mesûd ne û lê got bi erda xwe ve bimênin qasî hûn karibin bi miletê xwe ve bimênin hûn yanî camêr ewî wek dibêjê ev iştixalî got. Ya dîtirê mesela kesê serxwe Kak Abdulbaqî. Heger hûn bipirsin yanî îro em niha haziriyê dikin dîsa nisba 51% me daye yê serxwe bawer bike. Yanî hazirkirina me a niha jî em îro nisba 51% me gotiye kesê serxwe. Te sebarê ve Mihemed İsmail bibûrî kek Fêsel hevalê te Mihemed İsmail wiha negot hevalê te Mihemed İsmail ew jî ew jî yek serkirdê ENKS'ê ye. Mihemed İsmail di ser Rodaw got got em ê derfetê bidin hin hin kesê serbixwe temsîla herêma bikin temsîla saziyên sivîl bikin yanî ew jî wilo da xuya kirin ber fedîkirinê ji ber dema ku yê bêjer pirsek jê kir Ka kesên serbixwe fe ewî wew be. Yanî di gumana min de eger bidin xuyakirin hinek hindik bin dîsa temsîla wan hindik bin. Behsa akademiya bibûrî behsa akademiya kesên nivîskar û yê serbixwe ema hema nekir. Ez dixwazim ji te re bibêjim yanî weke dibêjim yanî ez yek ji ê destaya serokatî yek ji pênca ma û ez yek jî ji heşta ê komîta rêxistinî me wextê ji te re dibêjim 51 kesê serbixwe ez di ber gotina xwe de ez berpirsim û nûnertiyê jî dilênim li ber we û ê ku hûn guhdariyê li min dikin na me gotiye 51% û bi qasî wê jî divê di eslê ve her 51î de Herêmên Kurdî, Kobanê, Efrîn, heta Heleb û Şam jî me xistine nav de cihê ku Kurd lê. Yanî ev na îro em ser wî esasî dişixulin û bi her sê rojê tê yanî wê hilbijartinê ê serbixwe li her xwe cihîkî me gotiye yanî ê naxib çiqas in û divê çawa erê bibê li ser. Ê serbixwe yanî ji ber ku. Xwezî me partiya karîbane wek kutlekê teseruf bikin kak Ebdulbaqî. Em jî dibêjin ê serbixwe girantiyeke hege nakokî di nav me partiya de hebin wê rolek wa hebê. Siyasî jî rêxistinî nabê na cihê baweriyê bin. Bes ji bîr jî neke yanî serbixwe tu jî insanek roşenbîrî û tu naskirî. Kesekî serbixwe mutleq nîne yanî bes serbixwe ê ku ne di nav hizba de. Ev na. Ya dîtirê jî ez dixwazim vê jî ji we re diyar kim yanî. Me gotiye zêdeyî wê nisba ku niha 51 ês kesê serbixwe xwe cihiye. Me gotiye ji wê deh kesê ku em erê bikin ser ew jî yê serbixwe. Ew ê gote ku nivîskar, akademî, kesê şexsiyatê muteber em ê wa jî bêjin. Yanî ew jî carna jî wek niha me behsa va dewletê ku berjewendê wa berûva jî hev yanî tiştê partiya yî wek dibêjê ne wek hev wê ber pê bidin ku ew her de kes divê ila ew jî serbixwe bin yanî. Ev jî me biryar daye. Nisba jinê ya ê serbixwe me gotiye divê 15% kar werê xeyrî vêje ê gorê partî jî kar bin wa bênin. Em niha ber bûyê çin. Ez dixwazim bibêjim ji bo ku em weke dibêjê nehildin gelkî serê xanî, em nehildin. Ez ne dibêjim wê guhertin 100% çêbin, na. Lê em li ber wê ne ku kongirek bira her kes cihê xwe tê de bibînê. Û em pêre ne jî ku heta niha nûnertiyê encûmenê ê li derve jî em ser bisekinin ku çawa karibê her taqatê heyî tevlî bibin. Yani em li hundir û encûmen yanî 60 70 insan lê nûnertiyê wê tiştekin mumessiliyat em bi erebî dibêjin xeyrî wilo xwecihiyê wê li her derî em niha li ser wî esasî. Qonaxa derbas bûyî wela ya gelî biradera yanî em dirûniştin em 14 partî bûn em 14 dirûniştin ji bo gotina te behwer bike 25 mustaqil bi me re hazir bûn. Taban em partî ala esas sê ne. Lê qonaxa derbas bûyî netîca zirûfê me her yek em yek hazir dibûn lê ê mustaqilê me ê Cezîrê Kobanê 25 insan me re hazir dibûn mixabin ji Efrînê nikarîbûn werin. Yanî ila tevlî kar bûne bi şiklekî ew êdî. Çima em ne aktîv bûn wek lazim, çima eştegalî ev tiştek tebîî ye. Lê zirûfê me ne ya ku niha ez wextê we pê yanî winda bikim gelkî zirûf in gelek taybet û te go yanî girtin û rê rê ne tenê rê girtin pêşiya kar girtin jî ûn zanîn yanî di wextekî de eger hinek ji wa tewsîq dikin ka jimarê serkirdayê encûmenê çiqas hatine girtin û ê hatine berdan di va qonaxê ve her çend salî derbas bûye. Gelek zirûfê nexweş bi ser me de hatin lê ew zirûfê ku hatin îro jî em dixwazin fêdê jê bikin ku di vî kongrî de em karibin encûmeneke ku jê vekşê karibê bira xwediyê vê tiştê ku te û biradera jê hêviya dikin ku em karibin kar bênin. Ez karim vê bibêjim. Gelekî spas kek Fêsal. Eger kek Mirza derfetê bidime pirsek hatî ji kek Fêsal re ez ê vê pirsê jê bikim. Xweska em dîsa wî bînin ser ekranê. Kek Fêsal ez ê bînim ser ekranê pêşî paş em ê pirsê jê bikin. Kek Fêsal yek dibêje navî Ehmed Bilal e limaza lem ta'qidu ez ê bi Kurdî bêjim. Dibê çima hûn kongerê xwe li Efrînê û Serê Kaniyê û Girê Spî ev cihên ku we rêzgar kirine ji destê PYD'ê çima hûn li wir çênakin, çima hûn ê li Qamişlo çêbikin? Tu wek yekî ene kesê tu çi bikare bersivê bidî? Wellahî ewelen yanî heger ew ê ku dibêje ez rêzgirtinê jê re dikim. Daxuyaniyê encûmenê duyayîna yek care tenê me negotiye Efrîn ya Serê Kaniyê ya Girê Spî rizgar bûye wek encûmen. Û her wextî ya ku me û îtîlafê jî lev kirî ino em ne biraya were ne ino ev herem rizgar kirîne. Em dibînin dewsa wê ev heremê me hatine wêrankirin, guherandina demografî tê de çêbûye. Her wextî daxuyaniyê me me şermezar kirine ew grûpê bi deftirka ve. Her salveger û her wextê munasebe çêbûye ille me wilo gotiye. Rast e yanî em di îtîlafê de ne. Îtîlafek ew Amerîkiyê ku îro alîkariya Yebekê dikin di wextekî de dan û standin bi wa re nedikirin. Di wî wextî bizzat de em tevlî îtîlafê bûn wextê min got 121 dewlet îtîraf bi îtîlafê dikir ino bes opozîsyonek wê bi rejîm re dê bistênê. Tiştê me û îtîlafê digihênê hev ewa ku em dibêjin divê îtîlafê Kurd û mafê miletê Kurd bikin. Ne ser Efrînê me pare lev kiriye û ne ser Êkaniyê û ne Girê Spî. Qasî wêna jî daxuyaniyê me û namê ku me dane Amerîkayê ewa li ser wan me hinek grûpa danîn ser lîsta terorîsta. Levkirinê ku me bi ware lev kiriye heta me civatê xwe jî sekinandin ino ê me heqê me mafê me heye em tiştê xwe wek xwe bêjin û heta îro jî ew nuqat cihê nakokiyê ne di nav me. Ez dixwazim ez bibêjim xîtaba me tûjtir bû ji wayê ku dibêjin wela encûmen dibêje Efrîn rizgar kirine me negotiye ne bi delaleta ku nakokî di navê me û PYD'ê de hene em ê nêzîkayiyê li Tirka kirin. Efrîn Beşeke ji miletê me em îro jî xwe dibînin berpirs di ber de û her wextî jî em berevaniyê dikin wê rokê ji roja ji derkevê wesaqê Amerîka ê Rûsya ê kesê navdewletî cara em ware jî rûniştine ya serekî li ser programê me ino çawa xelkê Efrînê Girê Spî Serê Kaniyê wed'ê wa divê çawa çare bibê. Me nedaye paş, em ne minetekê li kesekî dikin, encûmen xwediyê ji wan re hê berî her tiştî. Lê vêca em ê li wê dirê herin kongreyê xwe çêkin, heta îro me ofîsê xwe nevekirina, ji ber ku rêzgirtin ji xelkê Efrînê re em dibînin cih in, ne ji hêrhetiyê bi nisbet miletê me, ew grûpatê wa tiştê xirab dikin, em Ne wilo wek ku hinek teswîr dikin em em û a pev xweş in, na yanî heta îro jî hûn bibînin daxuyaniyê me di grûpa tê wa de û cihê wa de çawa li ser me tê ştexilandin û çi tê gotin. Em wacibê xwe dikin lê bela zanibê kak Ehmed Bilal yek rojê ji me negotiye rizgarkirin lê ez hêvî dikim evê ku dibêjin jî her yekî xwediyê raya xwe ne ew in wek heyî bibêjin. Encûmenê jî derîvayê daniye gelek ji elaqatê me û Tirka gihaye derecekî heta wextê ku em wezîrê xarciyê rûniştin bi cara yekemîn bû piştî di levkirina me wa lev kir mesela em nema di îtîlafê de bil esas dimênin heta gotin hingî gotin erêkirin ji vegera koçbera re ev tiştê hûn dibêjin mesela guherandina demografî timam em meselê xwe qenaatê xwe mebadiê xwe Ne mesela nakokiyek partîtiyê ye û hinek dibêjin encûmena niştîmanî bi dev tirka ve êdî ew hinek tedqîq jê re divê ber em hevdû rêzgirtinê ji hevdû re bikin. Gelekî spas kek Feysel. Ka kek Mirza tu çi dixwazi bêjî bêjî. Bi xwedê min digot em ewkê xwe dawiyê bêjin, gotinê xwe dawiyê bêjin ji ber ku wextê me nema. 6-7 deqê me maye divê em xilas Ê baş e kek Fêsel gotinek te yî dawî ji bo Çarpel Medya û Peyv TV tu dixwazî bêje em gelkî memnûnê te nin wek mêvanekî ezîz. Wellahî ez gelkî spasiya te û kak Mêrza û ev derfeta ku we da we karî me karîbû em dengê xwe bigihênin xelkê xwe, birayê xwe, dostê xwe. Carekê ji xwe hûn bi xelkê xwe re ne, bi ehlê xwe re ne di hundir û de ev şek nîne yanî xelkê ku guhdariyê li me dikin bi qasî wê jî behwer bin. Dilê me jî her yek ji me ne bê ehle ê ku derketî derve netîca zirfekî taybetî ku hatî serê wî ne wilo tiştekî riheta yek karibê di koçberiyê de derbas kê. Yanî em jî wê teqdîr dikin, em hêvî dikin em yek bin yanî. Ê derve û ê hundir û em karibin yek bin. Di qonaxa bê de ku talî de heger nerînê me ne wek hev bin lê qediya me yek e. Ez ne meselek şe'bî wek erebî dibêjim. Na, ev e esas. Îro jî belkî derfeta ku ji me re hatiye careke dîtirê wek ku Serok Mesûd jî got, em jî dibêjin tekez dikin berê li ser careke dî dubare nebê û heger yek helwestek nebê bi hewer bikin ne rejîm wê tiştekî bidê û nedaye rejîm yê ku bi dehê sala xeyrî tinekirina Kurd e û bi qasî wê jî opozîsyon heger em yek bin em ê karibin gelek tişta bi cih bikin û em ê berdewam bin lê ew întîbaa ser encûmenê ku carna jê hinek propaganda dibêjin encûmen ne li hundirû ye, encûmen di îtîlafê de ye, encûmen bi dev tirka ve ye, na encûmen mewcûd e, encûmen bi xelkê Efrînê re ye, bi xelkê Serêkaniyê re ye, bi Girê Spî re ye, bi qediya miletê xwe re ye. Tev nakokiyê ku binpêkirinê ku têne serê encûmenê bi yekhelwesta kurdî re ye, bi wê delaleta wan nakokiye em ne Milîmekê jê mucamelê ne bi wa grûpata re dikin, ne bi tirka re jî dikin û ê ku zanibê şirovekarên siyasî, çavdêrên siyasî jî zanin dereca peywendiyê me û têkiliyê me bi xelkê re û bi mileta re û bi dewleta re yanî. Nûnerê way ku me bi ware daye û standiye Efrîn ewelen û taniye kerebe qut bûn lêborînê dixwazim. Kerebe qut bûn. Ez gelek kêfxweş im. Hêviyê rehetiyê û xweşiyê ji xelkê me ji ber e û ê hundir û re em wilo vexwestinekê dikin ku em alîkar bin bi hevdû re û alîkar bin bi encûmenê re ji bo encûmenek ne ya kesekî bê serketî bê û qet'en ez nabêjim ev tiştê we gotin kêmayî na kêmayî hene û bê kêmayî wê nebê lê em ber pê didin ku bira va kêmayî ya careke dîtirê em nehêlin dubare bibê. Saet xweş. Saeta te xweş kak Fêsal. Gelekî spas bo hebûna te bi me re ser Çarpel Medya û Peyv TV. Gelekî spas ji bo hemî kesê temaşevan yê ku li me guhdar kirin û ji me re nivîsandin. Me gelek gotinên wan ber bi çav stendin. Bibûrî Kek Mîrza min dora te stend û ez kerem ke. Bêjim şeva bîne xweş bi rastî xelekek gelekî barkêş bû li gel mamoste Feysel Yûsif. Belê. Belê bînerên Çarpel Medya û. Careke dî dubare dikim hêvî dikin her wextî em têkildar bin û em jî amade ne li gor xwe kêlike ku xwestî bir carna jê bi sebeba em li hundir û bûyerek tiştek çê bê pirsayî bê em jê re amade ne ji ber ku em wilo jî bawer in ku hûn ê alîkariyê ne hûn ê tevkariyê ne hûn texsîr jî nakin. Spas ji we re şeva we xweş hûn bên xweşiyê de. Şev baş. Belê gelek spas bo Feysel birêz Feysel û werhasil em hatin dawiya bernama xwe û gelek spas mamoste Elbaqî ji bo şîroveyê we jî û spasê hemî beşdarên xwe dikin ê ku bi erênî li me nêrine û ê ku me rexne jî kirine ser sera ser çava bi hêviya bernamekî din bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Şev baş. Şev baş.